Ev pirtûka bi deng di çarçoveya projeya Dengên bi Kurdî ji Cîhanê ji aliyê Komeleya Berê Her Tiştê Zarok ve bi piştgiriya Balyozxaneya Swîsreyê hatiye amadekirin. Navê pirtûkê Pînokyo. Nivîskar Carlo Collodi. Dengdan Erol Şaybak. Beşa yekem. Hosta Antonio êzingogekê dibîne ku geh digirî geh dikene. Wexta em bi hebû carek ji caran an jî hebû tunebû dest bi çîroka xwe bikin, xwendevanê min ê biçûk bê sebr û hedan dê hema bibêjin paşayek hebûye. Na delalên min na, qet jî ne wisa ye, hûn dixafilin. Berê pir zû de êzingokek hebûye. Ne êzingokekî wisa lihevhatî û durme bû. Ev êzingokekî bêmrêz û bêşeml bû ku zivistanan ji bo xwe li ber germ bikin dixistin sobeyan. Rojek ji rojan rêya vê êzingokî bi dikana xeratekî ket. Çawa hatibû, kê ew anîbû kesî pê nizanîbû. Ev xeratê hejar ê bi navê Antonio extiyarekî cirxweş, rûken û şîrîn bû. Ji ber ku pozê wî sip sor bû, bi navê Kalê Gilyaz bang li wî dikirin. Pozekî wî hebû ku wekî gilyazên sor dibiriqî. Wexta hosta Antonio li quncikekê dikana xwe çav bi êzingok ket, bi dilşayî destên xwe mist dan û got, Ox çiqasî xweşik e! Û domand, Axirê min dît, bi rojane lê digeriyam. Ez dê nigên mayî yên maseya xwe bi vî êzingokî temam bikim. Hosta Antonio rahişt êzingok bi baldarî lê nêrî, hilanî û danî, eciband. Bi rastî jî ji bo nigên maseyê hew dibû. Ji bo fesilandinê ji vî êzingî çêtir êzing bi dest wî nediket. Ji bo qalikên gurûzekî yên li ser êzingok bixeritîne, tevşoyê xwe yê ku nû seqandibû ji hilcoyê girt. Gava tevşoyê xwe bilind kir ku dest bi xeritandinê bike, dengekî hema hema dihat bihîstin bi ber guhên wî ket. Hosta Antonio destê wî yê rastê li hewayê hema wisa di cih de ma sekinî. Dengekî zirav, zip zirav û piltepilta wî bû, hat. Ji kerema xwe bi derbên hişk li min nexe, canê min neêşîne. Hosta Antonio wisa matmayî derdora xwe seh kir bê ka kî li dikanê heye. Ji xeynî wî benderuhek jî tune bû. Ê îcar ev kî bû? Kî bû yê ku dikir ku zenûz? Xwe xwar kir, guh da bin dezgeha xwe. Dolaba ku hacet û alavên xwe xistibûnê vekir lê nêrî. Na, kes tune bû. Çû ber derî, bala xwe da derve. Lê car din çav bi xwediyê deng neket. Ê nexwe kî bû yê ku bi kûzenûz digot canê min neêşîne? Perûka xwe ya ku gava radiket jî ji serê xwe dernedixist, wisa bi awayekî mitaleyî xurand. Bi şirî û got, Bi ber ketim û lê zêde kir. Min ji xwe re sêwirandiye. Na, kesekî ku lavayî malavayiyan dike tune ye. Tenê xafiliyeke biçûk. Her kes dixafile. Nexwe em vegerin ser karê xwe. Tevşoyê xwe hilgirt, ket ser êzingok. Vê carê qîrînekê ziravik hat bihîstin. Of! Te ez pir êşandim! Bi rastî jî tevşoyê Hosta Antonio kewş û talaşekê girs birrîbû. Hosta Antonio di cih de ma sekinî. Tirsiyabû. Wekî ku çavên wî ji nav serê wî baz bidin lê hatibû. Nikarîbû zimanê xwe yê ku bi qasî bihustekê bi ser çena wî ve şiqitîbû têxe devê xwe. Gava hinekî bi ser hemdê xwe ve hat, xwe bi xwe got. Lê peyv bi duristî ji devan dernediketin. Bi zehmetî diaxivî. Nexwe kî bû wekî zarokên du salî bi piltepilt diaxivî? Diqîriya, digot tu canê min diêşînî. Min lê kola. Li vê derê ji xeynî min benderuhek jî tune ye. Bisekine, ka bisekine. Îcar min fam kir. Ê dikir qîrîn, êzingok bû. Temam, baş e lê kengî hîn bûye ku wekî mirovan biaxive? Kê fêrî wî kiriye? Çima hînî wî kiriye? Ev fîzar û jarîna ziravik. Tiştên dûrî aqilan. Heger texte û êzing jî bigirîn û bikenin, delîl li halê mirovan be. Ji xeynî kelandina beroşek xwarin, ji xeynî kelandina gumgumekê avê bi kêrî çi tên? Na. Lê heger yek rabûbe û xwe tê de veşartibe, ha wê çaxê tiştekî ku ji dest min bê tune ye. Ma bi serê min ketiye, ez xerat im û hew. De axir. Ez kêlî berî kêliyê karê xwe biqedînim, karê xwe. Hosta Antonio bi minemin rabû Êzingoko li bin guhê dîwêr xist. Vê carê dev ji qîrînê berde, Êzingoko negot qirt jî. Ê li dikanê olan dida, tenê dengê êzingekî hişk bû. Helbet ku mirov jê re bibêje olan. Careke din guh da derdorê. Deqeyekê sekinî, na. Pênc deqeyan sekinî, na. Deh deqeyan sekinî, na. Na lo erê, hema tu bibêjî ji bo derman be jî wek berê tik û zenûz ji êzingoko çênebûn. Hosta Antonio perûka xwe gijgijand û keniya. Min fam kir. Li vê derê kesî qîr mîr nedaye û kesî lavayî li min nekiriye. Li darî çavan e, min ji xwe re li hev aniye. Ka em vegerin ser karê xwe. Ditirsiya, ji bo ku wêrek be dest bi kilamekê kir. Tevşo danî, rahişt birrekê. Pêşî dê qalikên girûzekî yên li ser êzingok bixeritandana. Wexta dest bi xeritandinê kir, cardin ew dengê ziravik hat guhê wî. Lê vê carê dikeniya. Tew bi awayekî pir şêrîn û xweşik wekî ji zik û piştê bibe dikeniya. Wexta dikeniya eynî wekî me diaxivî. Raweste, ji kerema xwe hinekî raweste. Xurîka min tê, raweste, ji kerema xwe min nedixdixîne. Min nekenîne werê ay, ez dê bixeriqim. Beşa duyem, Hosta Antonio êzingoko dide cîranê xwe. Di wê hengameyê de got req deng ji deriyê dikanê hat. Taqet di Hosta Antonio de tune bû ku rabe ser xwe û here derî veke. Bêyî ku rabe ser xwe di cih de bang kir. Ez di xwe re nabînim, hema tu kî bî veke û were. Ê ku hatibû Gepetto bû, cîranê wî yê extiyar ê hûrik. Perûka wî ya zerikî wek porikên gêris her tim li nav milê wî diket. Ji ber vê zarokên nehs ên taxê bela xwe tê didan û jê re digotin poriko. Gava zarokan jê re digotin poriko, poriko, hêrs dibû û ewqasî hêrs dibû ku nizanibû dê çi bike. Qewet be hosta Antonio, got Gepetto. Te xêr e, tewsa totik vedane li wir? Ha ha ha, tu ji min re dibêjî, min hesab û kitêb fêr dikirin. Te fêrî kê dikirin? Fêrî moriyan. Tu karekî qenc dikî, ez te pîroz dikim. Sax bî Gepetto, te xêr e, tu wisa hatî? Ez bi van çîmên qar û qels hatim, hosta Antonio. Gepetto çîmên xwe rê wî dan û domand. Min dê doza tiştekî li te bikira. Hosta Antonio xwe li ser çokan rast kir. Ka bibêje, bê tu dê doza çi bikî? Tu dizanî vê sibehê çi hat bîra min? Ma tu nebêjî ez dê ji ku zanibim? Dixwazim kûkleyekî çêbikim, gava darekî baş bi destê min bikeve. Tu wekî kewareke kevn î, min got dibe ku li cem te hebe, loma hatim. Kûkleyê ku ez çêbikim, divê kes nikaribe pê re kaban biavêje. Bi lîstika xwe hem divê ji derheqê zor û zehmetiyan derkeve, hem jî divê her kes ji ber lîstikvaniya wî heyr û hejmetkar bimîne. Gava şûrê xwe ji kalanê bikişîne û şer bike, divê her kes bibêje, ev kûkle ji şervanên bi ra jî çaktir e. Ha divê kûkleyekî wisa be birayê Antonio. Heger bi ser bikevim, dixwazim li cîhanê bigerim. Di pêşandeyên xwe de hema buhayê nên û şerabê tenê bi dest min bikeve besî min e. Wekî din tu tiştî naxwazim. Hê, tu nabêjî çi? Hosta Antonio ji ber vê xebera Gebetto dilxweş bûbû. Tam dê bigota ez te pîroz dikim lê negot. Ji lewra car din ew dengê ziravik hatibû sehkirin. Porkokê min ê topikê giloverik tu her hebî! Gebettoyê ku ji navê Poriko hez nedikir ewqasî hêrs bûbû ku ser çavê wî soromoro bûbû. Bi ser Hosta Antonio de çû. Te ez hêrs kirim. Çi mafê te heye tu heqaretê li min dikî he? Cîran, kesê heqaret li te nekiriye. Ma yê ku ji min re got porkokê min ê topikî giloverik ne tu bûyî he? Na. Ê ku gava din henekê xwe bi min dikir? Na, min henekê xwe bi te nekiriye. Min tu tu jî ji te re negotiye. Îcar kê got? Xwe ne min xwe bi xwe got. Hosta Antonio ji ber bê axaftina hevalê xwe qehirî bû. Belkî jî te xwe bi xwe gotibe. Ji lewra ev deng hat min jî. Lê Gebettoyê hêja, bawer bike ne ez im. Ne xwe kê got? Min negot, ji te derket. Na, na, ne ji te ne ji min. Di devjeniyê de pir nehat famkirin bê ji hev re çi digotin û ji bo çi digotin. Axirê gotin, Ê madem wiha ye nexwe em bi kulmên xwe gaz û kapan li hev parve bikin. Ji wan tirê wekî zarokan dê bi şer meseleyê safî bikin. Axirê her du jî extiyar bûn. Hinekî din jî dadana hev dê sis bûbûna biketana erdê. Helkehelka wan bû. Di dawiya şer de perûka ji porikên gêris a Gepetto di nav lepên Hosta Antonio de mabû. Perûka cûnekî ya Hosta Antonio jî di nav diranên Gepetto de bû, hîn jî bernedida. Xeyda wan zêde dewam nedikir. Ji lew re her du jî dostên hev ên qedîm bûn. Pêşî hosta Antonio pêşniyaza lihevkirinê da ber Gepetto. Haydê, ka perûka min bide min em li hev werin. Gepetto xwe giran kir û got, Na, pêşî tu bide. Van her du zilamên hûrik soz dan hev ku dê hew şer bikin. Perûkên xwe xistin serê xwe û ji dil bi destê hev girtin. Hosta Antonio got, Îcar ka bibêje cîran, tu çi dixwazî? Antonio, Ma ne min got, ez di kukleyekê çêbikim. Hosta Antonio dilxweş bûbû, lê dilxweşiya xwe neda der. Niha kes çêbûbû ku ji êzingokê jê ditirsiya xelas bibe. Di dilê xwe de got, Berde, bila here. Ji te re firsend Antonio. Çû rahişt êzingokê ku avêtibû quncikekî û xwest ku bide Gepetto. Êzingok xwe ji nav lepên hosta Antonio xelas kir û got terp li çîmzirên Gepetto ket. Di rewşên wiha de her kes diqehire, tew wexta ku canê meriv biêşe. Gepetto jî qehirî. Tişta ku te kir ne rast e. Ma meriv êzingan wisa dide cîranê xwe. Ay çîmên min! Gebetto, bawer bike min neavêt. Îcar kê avêt? Qey ez lê qelibîm. Hosta Antonio êzingokê li ber nigên Gebetto nîşan da. Tu viya dibînî, sûc giş ê wî ye. Rast e, ê li min ket ew bû, lê yê ku ew çeng kir kî bû? Min çeng nekir. De wê de, virrekê virrek. Gebetto, hay ji dewa devê xwe hebe. Tu kes nikare ji min re bibêje derewkar. Îcar tu çi yî ser textik? Tu yî. Tu jî gêjo. Tu pêşî wê porika xwe hilde pişt re biaxive. Ha tu ew poriko yî. Tu jî qeşmerekî derehanî yî. Tu jî pitkekî extiyarok î. Qey tu fedî nakî tu bi min re şer dikî he? Bi vî awayî ji edetê derxistin. Tiştek nema ku ji hev re negotin. Wexta dîtin dê bi himehimê nikaribin sergihayiyê bikin, vê carê ji bo şer zend û bend badan. Ewilî Gepetto êriş bir ser wî, bi qirka hev girtin. Di dawiya vî şerê dijwar de du çilhitînên din jî xwe li ser pozê hosta Antonio girtibûn. Ê Gepetto jî du qumçikên din jî ji qûtikê wê kêm bûbûn. Heger di lêzêdekirin û topkirinê de mêzîn xira nebûbe, lihevkirin jî ew qasî rehet e. Her du dostên me jî li gor vê pîvanê soz dabûn hev ku dê bi rêz û hurmet nêzî hev bibin. Gebeto êzingok xist kîsikê xwe. Wexta ji dikanê derket, sersarî nekir, spasiya hoste Antonio jî kir. Beşa sêyem, Kukle dest bi nehsiyên xwe dike. Gepetto li odeyekê biçûk dima. Ev ode yek ji wan odeyên hejar bû ku di bin nêrdewanan de bû û bi lembeyekê biçûk ronî dibû. Bi boyaxa xwe ya werihî, karyoleya kevnik a ku têlên wê dikirin zîqezîq, sendelyaya xwe ya nigên wê yê xwarovîço û maseya xwe ya ku kurmê daran ew qulqulî kiribûn jî odeyeke pir hejar bû. Lê li gel ev qas hejariyê jî sêhreke vê derê hebû ku mirov ber bi xwe ve dikişand. Çi bû ew sêhr? Ka em behs bikin. Mesela xurmîna kuçikê bû. Ava di gumgumên li ser êgir de bi hilmegulm dikeliya. Pêşî kesî tê dernedixist ku ev wêne ne. Ew hunera di xêzan de, ew ahenga rengan bi meriv wekî tiştên rasteqîn dihatin. Hemû wêneyên ku ji firçeya wênesazê hoste Gebetto xwe didan der, xweşik bûn û li ku derê dibûn bila bibûna, ew xizaniya li wir nedîbar dikirin. Gebetto taximê hacet û aletan hilgirt, ew li ser dezgehê rêz kirin. Zend û bend badan û ket ser êzingoko. Dest bi çêkirina kukleyê kir ku di serê xwe de sêwirandibû. Xwe bi xwe got, Gelo ez çi navî lê bikim? Ez dibêjim Pînokyo navekî xweş e. Malbatek hebû, min pir jê hez dikir. Malbata Pînokyoyan. Ev navê ku ez dê li kukleyê xwe bikim, bêguman dê şansê min bîne. Ma ez dê çawa li wan negerim? Dostên min dost ne hejar bûn. Qurûşekê wan ê bi qul jî tune bû. Lê di wê feqîrî û belengaziyê de jî her zengîn bûn. Ez dê vî navî li kukleyê xwe bikim. Heger te nav li tiştekî kir, wekî din kar hîç e, tu dê temam bikî. Ewilî bi birrekê serê kukle fesiland, enî pê ve zeliqand. Tam li nava serî qevdikeke porikê gêris gîra kir û pê ve zeliqand. Por jî temam bû. Aha wê kêliyê tiştek qewimî. Çavên wî di nav serê wî de reqisîn. Qet jî ne tiştekî xweş bû. Gebeto jî hez ji vê rewşê nekir. De wê de, îcar ev çi awir in? Axaftina Gebeto bêbersiv ma aliqî. Niha dora poz bû, lê çi tiştekî ecêb e. Pozê ku li ber qedandinê bû ji nişkan ve dirêj bû. Sekin lê tune bû, bi dorfirehî mezin dibû. Lê bifikirin, heger hûn çav li pozekê bikevin ku di nav çend deqeyan de derê adetan girs dibe, hûn dê çi bikin? Hûn dê nebihitin. Ha Gebetto jî wisa bihitî. Ji ber ku hebikî jî tirsiya bû, hema bi kêrê poz jê kir û avêt. Lê dîsa jî mezin dibû. Her ku jê dikir, pozê nehs du qatê din dirêj dibû. Êdî dor hatibû çêkirina dev. Gava ev jî temam bû, wî jî wekî her devî dest bi kar û barê xwe kir. Çawa yanî? Helbet bi axaftinê. Her dev distirê, dikene, digirî. Ha ew devê şêrînê xweşik ku Gepeto çêkiribû jî bi ken dest bi kilamekê kir. Ev kuklekê dera han êdî ji edetê derxistibû, ji ser xwe diçû. Gebeto aciz bû û got, Bes bike hîqê hîq, hê min tu neqedandiye. Kî guh bide Gebeto, tew zimanê xwe jê re derdixe. Gebeto guh neda wî. Ji stûyê kukla heya destên wî, milên wî, gewdeyê wî, her tiştê wî çêkir. Destên ku nû hatibûn bi keyskirin, perûka Gebeto kişand, ji serê wî derxist û xist serê xwe. Kukle di nav wê perûka mezin de winda bû. Gebetto di temenê xwe de ev qasî li ber neketibû. Gelek kukle çêkiribûn, lê yekî jê jî bêhurmetî lê nekiribû. Li Pînokyo nêrî. Nehsê nehs! Hê min tu neqedandî! Tu çawa li ber bavê xwe radibî hê? Xwelî li serê te be! Bi dû re bû çipeçipa çavên wî, lanet li kuklê anî. Dora nigan bû, ew jî bi baldarî bi keys kirin. Gava ew bi keys kirin pehînek got terp li pozê wî ket. Di dilê xwe de got, Di heqê min de ye, heger min zanibûya wisa ye ma min ew êzing dikir kukle. Lê heta min aqil nas kir, min temen jî xelas kir. Ji bo ku wî bi pêyan bixe ew danî erdê. Bi destê wî girt. Hewl da ku wî li nav odeya biçûk bibe û bîne. Lê çîmên wî wekî singekî hişk bûn. Ji ber ku masûlke û movik nedixebitîn, Pînokyo nikaribû gavekî jî biavêje. Lê bîskek din ev çîmên hişk lebitîn. Gebetto bi tepetep ew bi pêyan xist. Li wê odeya biçûk beziya jî. Lê çi bû? Deriyê odeyê ji nişkan ve vebû. Kukla hema xwe çeng kir kûçeyê, reviya, winda bû. Gebetto wisa şaşmayî lê zor bû. Îcar dê çi bikira? Bi bazdan bida dû jî dê çawa bi van nigên nexweşokî kukla biqefalta? Got, Çi dibe bila bibe, zerre ji ceribandinê nayê. Û baz da, da dû wî. Lê ne mimkun bû bigihîje wî. Pînokyo gava baz dida wekî kîvroşkan çeng dibû. Nigên wî yên textikî li ser peyareyan bi qasî deh nigan, bi qasî 20 nigan deng derdixistin. Her kesê ku çav bi vî kukleyê diket ku dibeziya, kêliyekê mat dima, bi dû re dikeniya. Bi ken dixeriqîn. Çi ku qet çav bi kukleyekî neketibûn ku wekî hespê pêşbirkê dibeziya. Gebetto bênavber diqîriya, Biqefêlin! Wî biqefêlin! Herî dawî peywirdaran dest danî ser vê heyta holê. Cendirmeyekê ku bi qerebalixiyê hesiyabû û hatibû, xwe bi xwe got, Hebe tune be ev hespekî hêç e, hevsar qetandiye. Li dawiya kuçeyê her du şeqên xwe vekirin, sekinî. Pînokyo gava tê derxist ku pêşî lê hatiye girtin, xwe li nav her du şeqên cendirme xist. Xwest xwe bi xelasê bixe, lê bi ser neket. Cendirme bi serê pozê Pînokyo girt û ew xist himbêza Gepetto. Gepetto pir qeherî bû. Xwest ku guhên Pînokyo bikişîne, lê nekişand. Çi ku ji bîr kiribû ku guhên wî çêbike. Gepetto got, Hela em herin malê, îcar bê kî berxe kî berane. Pînokyo xwe avêt erdê. Nedixwest ku biçe malê. Qerebalixiyeke bi meraq xwe li wan girtibû. Piraniya wan tiral û xebervezîn bûn. Her seriyek dengek jê diçû. Hinan digot, Çi kuklekokekî topikê giroverik! Xuya ye bê rebeno çima ji mal reviyaye. Xwedê zane bê ji destê vî extiyarê cirnexweş çi dikişîne. Hinan ji wan jî digot, Wisa li wêrekiya wî nenêrin, ji bo zarokan bêrehm e. Wexta wî bibe malê dê wî perçe perçe bike. Kêm zêde her kes wekî hev difikirî. Ji nav lepên vî zilamê zalim xilaskirina Pînokyo. Cendirme jî li gor qerebalixê tevgeriya. Pînokyo ji Gebetto stand û berda. Gebetto jî bir qereqolê û ew da girtin. Wexta ku cendirme Gebetto li dû xwe kaş dikir û dibir, Gebetto di nav lapên wî de diperpitî. Gebetto di rêya bendîxaneyê de jî xwe bi xwe digot, Ax, ax! Zarokê nehs, ewladê xirab! Ma ji bo wê êzingokî bikim kukleyekî şêrîn û xweşik, qey ez hindik tehbiyam. Ew qas ked û tehb bi avê de çû. Ma min zanibûya dê wisa bibe min ew çêdikir? A soxîn di vê extiyariya xwe de bûm benîştê devê xelqê. Ji ber sebebek pûç û vala ketim qereqolan û hepsan. Ax Pînokyo ax! Ev giş bela te bûn. Ez dizanim hûn ketine meraq û tatêlê, bê ji niha û pê ve dê çi biqewime. Çi ku serpêhatiyên Pînokyoyê me esil ji niha û pê ve dest pê dikin. Di beşên pêş de hûn dê li van serpêhatiyan guhdarî bikin. Beşa çarem, Axaftina di navbera Sîsirkê û Pînokyo de. Bav Gebetto belasebeb hat hepskirin. Pînokyoyê ku cendirmeyan ew berdabû jî xwe li çol û pesaran xist. Wekî kîvroşka ji ber nêçîrvên bibaze, wisa bi lez dibeziya di rêya nav erdan de. Xwe di ser qirş û qalan, sêncên bistrî û coyên tijî av re çeng dikir û dibeziya. Tarê ketibû erdê. Wexta gihişt gund, li kuçe û kolanan kes tunebû. Mirov çûbûn malên xwe, dikan hatibûn girtin. Gava çû malê dît ku derî li ser piştê ye. Di cih de ket hundir, derî girt û raza. Westiyabû. Bêhna xwe veda. Hatina malê pir xweş bû. Dilxweş bû, pir dilxweş bû. Lê ev hedûrî û xweşiya ji nav dilê wî difûriya, zêde dewam nekir. Dengekî wekî çirk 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 hat guhê wî. Bi tirs qîriya. Tu her kî bî bibêje. Ez im. A ku got ez im sîsirkeke qerase bû ku radipelîkî dîwêr. Pînokyo li dengê pişt xwe fitilî, bi tirs got. Ka bibêje, tu kî yî? Sîsirka axivok, bi sedan sal e li vê odeyê me, belkî jî hin zêdetir. Baş e, lê ev ode êdî ya min e. Ji kerema xwe tu dikarî biçî, an ez rabim te biqewirînim. Sîsirk bi qerar bû ku fikra xwe bibêje. Tiştek heye, heya nebêjim tu carî naçim, pêşî guh li min bike. Baş e, fermo. Kes ji wan zarokên nehs hez nake ku li ber dê û bavên xwe radibin. Her kes wan kêmî xwe dibîne û dixwaze wan ceza bike. Qet şik û gumanan nebe vê. Nebî nebî tu gotinên min ji bîr bikî. Pînokyo got. De here ji xwe re karekî bike lê bes te kir birrebir, devleqa devleq. Ez dê sibehê ji vir biçim, ana ez dizanim dê çi bê serê min. Dê min bişînin dibistanê. Dê li ser serê min bikin carewar û bibêjin bişxule, bişxule. Heger neşxulim, ez dizanim dê gelek ço li min bikevin, dê li min bixin. Wekî her zarokê tiral û guhnedêr dê tehn û niçan li min bixin. Ma heya leyîstik, rapelkîna ser daran û xerakirina hêlinên çivîkan hebin, hepskirina li odeyekê çi ye? Qet nakeve serê min. Sîsirkê piştî bi sebir guh li van xeberdanên Pînokyo kir ku pir bi xwe ewle ye, bi xemgînî got, Gêjo, cahil! Heger tu neşxulî, wexta te dê berhewa bibe. Ka ji te re bibêjim bê tu dê bibî çi? Tu dê bibî kerekî qerase, kerê guhdirêj, qeşmerê her kesî. Pînokyo ji nişkan ve qîriya. Dev ji wê devçepeliyê berde û bi cehme here! Sîsirk bi sebr û hedan bû, ji ber van gotinan qet aciz nebû. Bi awayekî feylesofî got, Madem tu naxwazî biçî dibistanê, qet nebe ji xwe re senetekê hîn bibe. Bi dû re axaftina xwe bi vî awayî qedand, Nizanim çima ev rastî nakeve vî serê te yê hişk. Ji bo tu karibî heqê nanê xwe derxî, ji xeynî şixul wekî din tu rê tune ne. Pînokyo entok bû. Ez tiştekî ji te re bibêjim. Tiştek heye ku herî zêde jê hez dikim û bi dest min bikeve ez tu carê ji dest xwe bernadim. Sîsirka xêrxwaz meraq kir û pirsî, Ew çi tişt e? Xwarin û vexwarin, kêf û zewq, ger û geşteke betal û wetal. Ez pir ji vê hez dikim. Birako, guhê xwe bide min. Jiyaneke wiha dê berê te bide felaketeke mezin. Dawiya kesên nehs û tiral her tim xirabî ye. An li bendîxaneyan an li kûçe û kolanan dimirin. Vêya bike guhar û têke guhê xwe. Pînokyo hêrs bû û qîriya. Pêdiviya min bi jîrik mîrikan tune ye. Hîn min tade li te nekiriye ecele bicihime ji vir. Pînokyoyê reben, lawo dilê min bi te dişewite. De wê de here sîsirka heram, ma te hişê xwe xwariye. Ka bibêje bê çima dilê te bi min dişewite? Baş e, tu kukleyekî. Tew tu ji textikmextikan hatiyî çêkirin û serê te jî textikî ye. Pînokyo pir aciz bû. Hema çakûçê Gebetto yê li ser dezgehê girt û avêt sîsirkê. Ji ber derba hişk a çakûç rebenê pihm bû, bû tej. Wexta di ber sikrata de bû ev peyv bilêv kirin, Çirk, çirk, çirk. Beşa pêncem, Pînokyo birçî dimîne. Bûbû êvar. Pînokyo dît ku qurequra nava wî ye. Wekî her zarokî Pînokyo jî birçî bûbû. Xwe bi xwe got. Sîsirkê rast gotiye. Ez li ber bavê xwe rabûm. Tew bi ser de ez ji malê jî reviyam. Ji birçî nazikê min dike qurequr. Xewa min jî pir tê. Hingî bawişkan tînim, hindik maye ruhê min derkeve. Çavê wî bi qirş û qalên li erdê ket. Wexta di nava toz û tebarê de çav bi hêkekê ket, ji kêfan hema rahiştê û qederekê hêk mist da. Gelo ez wê biqelînim an bikelînim? Ez pêşî wê bişkînim. Piştre hêk şikand û berda miqilkê. Lê şaş ma. Ji dêvla spîk û zerikê çêçikeke pir xweşik ji hêkê derketibû. Çêçikeke ku diaxivî. Çêçikê got. Tu sax bî birayê Pînokyo. Te ez ji karekî zehmet, şikênandina qalkê xwe xelas kirim. Destên te sax bin. Haydê bi xatirê te. Çawa wisa got, xwe çeng kir paceya vekirî û got pirr û firiya. Zûzika ji ber çavan winda bû. Pînokyo di dest wî de qalkê vala wisa ma sekinî. Wexta bi xwe ve hat, xwe bi xwe got. Sîsirkê rast gotiye, Heger bavo Gebetto li vir bûya, ez dê birçî nemama. Birçîbûn çi xerab e. Qurequra nava wî bû. Bi hêviya tiştekî xwarinê bibîne, biryar da ku biçe gundekî nêz. Beşa şeşem, Nigên Pînokyo çawa dişewitin di manqerê de? Şev sar bû. Fîkîna bayî bû. Bayî dar dihejandin. Pînokyo ditirsiya. Lê birçîbûna wî zora tirsa wî dibir. Ber bi gund ve baz da û hey baz da. Hingî dikir helkehelk, zimanê wî wekî yê kûçikekî seydê bi ser devê wî de dişiqitî. Gund tip û tarî bû. Dikan girtî bûn. Pace û derî hatibûn radan. Hema bibêje çûkekî jî nedikir wîtewît. Pînokyo wisa bêhêvî li zingila malekê xist. Bîskek bi şûn de zilamekî extiyar pace vekir û bang kir. Şev nîvê şevê tu çi dixwazî? Pir birçî bûme, tu dikarî bi xêra xwe hindek nan bidî min? Bisekine, vaye ez têm. Were bin vê paceyê, destê xwe dirêj bike. Pînokyo bi ya zilamê extiyar kir, destê xwe dirêj kir. Wê kêliyê sîtilek av bi ser seran de rijiya. Şilopilo bûbû. Ji her derê wî av diniqutî. Bi vî hawî berê xwe da malê. Taqet tê de nemabû. Nikaribû li ser pêyan bisekine. Rûnişt. Ji bo nigên wî yên di nav heriyê de mabûn ziwa bibin, ew spartin manqerê. Ket xeweke giran. Wê kêliyê tiştekî giring qewimî. Nigên wî yên taktîkî ket nav agirê di hundirê manqereyê de û şewitîn. Bîskek şûn de nigên wî bûn arî. Ne xema Pînokyo bû, te digot qey nigên dişewitin ne yên wî ne, wisa ji xwe re radiza. Wê kêliyê deng ji derî hat. Li derve dengê hin kesan dihat. Çavên xwe vekirin. Bawişk hatinê. Pînokyo bi dengekî xilmaşî qîriya. Kî ye? Deng got. Ez im, Gebetto. Beşa heftem. Gebetto vedigere malê. Çavên Pînokyo hew piçekî vedibûn. Ji ber ku hîn xilmaşî bû, nizanibû ku nigên wî şewitîne. Ji dengê wî tê derxistibû ku bavê wî hatiye. Xwest ku rabe ser xwe. Wî, tiştek hatibû serê wî. Li kumî û got terp ket erdê. Ji ber ku derî nehatibû vekirin, Gepetto aciz bûbû. Qîriya, got. Derî veke! Kukle li erdê bû û kûrekûra wî bû digiriya. Bavo, nikarim vekim. Çima? Hin kesan nigên min xwarine. Wê kêliyê Pînokyo çav bi pêkên pisîkê ket ku bi kewş û talaşan dilîst. Dibe ku pisîkê xwaribe. Gebetto bi hêrs qîriya. Ne mimkun e ku pisîk nigên te xwaribin. Lê binêre ez hew dibêjim, tu vedikî an na? Bavo, yeqîn bike ez nikarim rabim ser xwe, kût bûme. Gebetto ku ji gazinc û jarînên Pînokyo yeqîn nekir, dîsa qîriya. Ez bêm hundir, ez dê bi qamçiyan li te bixim. Zilamê extiyar rapelikî dîwêr û ket hundirê odeyê. Bi hêrs bi ser Pînokyo de çû. Lê gava çav li nigên wî ket ku bûbûn arî, ji nişka ve rehm ket dilê wî. Rahişt wî, ew xist himbêza xwe. Wekî baranê hêsir ji çavan hatin. Jê pirsî. Pînokyoyê min ê biçûk, ma te çawa nigên xwe şewitandin? Pînokyo got. Nizanim bavo, lê ez vê şevê qet, qet ji bîr nakim. Bi dû re tiştên hatibûn serê wî yeko yeko gotin. Gebetto sê hirmiyên ku ji bo navrojê ji xwe re hilanîbûn dan Pînokyo. Haş te re, bixwe, zikê xwe têr bike. Bavo, ji kerema xwe wan biqeşêre. Gebetto hinekî şaş mabû. Min nizanibû tu ewqas nazenînî û dû re lê zêde kir. Lê tu vê helwêsta xwe biguherî dê baş be. Gebettoyê qenc bi sebr û hedan hirmî qeşartin û ew danîn ser maseyê. Pînokyo hirmiya pêşî kir du gep. Tam dê navika wê biavêta, bav Gebetto nehişt. Got, Nebî nebî tu biavêjî, belkî em karibin fêde jê bigirin. Pînokyo xwe aciz kir. Qey çavê te lê ye ez navikên wê jî bixwim? Na, tu dixafilî. Bêhna Gebetto fireh bû. Kî dizane ku roj bê tu dê muhtacê wan jî nebî? Û navikên hirmiyan jî danîn cem qalikên wan. Pînokyo her sê hirmî jî xwaribûn, lê têr nebûbû. Dûr û dirêj bawişk anîn xwe. Bavo, hîn jî ez wekî gurekî birçî me, lê xewa min jî pir tê, nizanim ez çi bikim. Bav Gepetto nepîvayî got. Wekî din tiştekî min tune ye ku bidim te, haydê ji xwe re rakeve. Qet tune. Belê, heger tu bixwî navik û qalikên hirmiyê hene. Ez dê bixwim bavo, heger tiştekî din tune be helbet ez dê bixwim. Gebetto serê xwe hejand. Di meseleya xwarinê de tu feydeya naziyan tune ye, heta zerara wê gelek e. Vê gotina pêşiyan bike guhar û têxe guhê xwe. Kevirê havînê bavêje kadînê. Vaye wextê kevirê ku te hilaniye hatiye. Wekî vê gotinekê din a pêşiyan heye, Peyê xwe li gorî berra xwe dirêj bike. Beşa heştem, Pînokyo û nigên wî yên nû. Wexta Pînokyo zikê xwe têr kir vê carê kir kûzenûz û got, Nigên min, ka nigên min, li ku ne? Lê Gepetto ne hum û ne gum e qet deng ji xwe neanî. Ji xwe cardin nig çêkirana wê kukle bigota şirp û biçûya. Extiyar xwe bi xwe got, Bila li malê li ber çavê min be, bila kût be. Lê rehma dilê wî zora wî bir. Got, Pînokyo, ez dê nikê te çêbikim, lê pêşî sûnd bixwe ku tu dê nerevî. Pînokyo jî dilzîz bûbû, kûrekûra wî bû, bi zorê axivî. Bavo Gepetto, êdî ez dê li ber te ranebim. Ez sûnd dixwim ku ez dê ji malê, ji dibistanê nerevim. Ax, ax! Ma qey ez bi we zarokan nizanim. Hûn heya ku tiştên dixwazin bi dest bixin, sûnd li ser sûndê dixwin. Lê kêm kes ji we sûnda xwe bi cih tîne. Çavên Gebetto şil bûbûn. Dilê wî li ber giriyê kukleyê ku çêkiriye qiyar neda. Çû ber dezgehê û dest bi çêkirina nigên nû yên kukle kir. Gebetto bi destên xwe yên kêrhatî du nigên ji yên berê xweşiktir ji Pînokyo re çêkirin. Hêlma ku di nav qalikekê hêkê de helandibû li cihên şewitî û şikestî de. Nigên nû bi vê derê ve zeliqand. Got, Ha, vaye min nigê te xistin cih, haydê bi aramî ji xwe re rakeve. Çavên Pînokyo girtî bûn, lê di xew de bû yan şiyar bû ne diyar bû. Pînokyo bi nigên xwe yên nû dest bi roja nû kir. Pir dilxweş bû, xwe çeng dikir, hildipekand. Pînokyo got, Bava Gebetto, beramberî vê qenciya te ez dê herim dibistanê. Aferim, nexwe tu dê sonda xwe bi cih bînî. Sond dixwim ku ez dê bibim zarokekî biaqil. Lê alfabeya min û lênûska min tune ye. Gepetto got, Ew hêsan e. Lê di eslê xwe de di bêrika wî de qurûşek tune bû. Gepetto rabû ser xwe. Fanileyê xwe li xwe kir, daket kûçeyê. Got, Ez dê aniha bêm. Qasik bi şûn de gava ku vegeriya, faneleyê wî ne lê bû. Tenê qutik lê mabû. Li derve jî berf dibariya. Bavo, ma ne tu bi fanele derketibû derve? Ka faneleyê te? Min firot. Çima? Pir germ bû, lewma min ew firot. Pînokyo xwe avêt stûyê Gepetto û ew himbêz kir. Li ser hev ew maçî kir. Beşa nehem, Çima Pînokyo alfabeya xwe difiroşe? Berf sekinî bû. Pînokyo alfabeya xwe xist bin çengê xwe û berê xwe da dibistanê. Çi xeyalên xweşik çêdikirin. Ev xeyal gişt di derbarê dibistanê de bûn. Di derbarê wan tiştan de ku dê li dibistanê bikira. Ez dê îro hînî xwendinê, sibehê jî hînî nivîsandina hejmaran bibim. Bi dû re ez dê tibabek pere derxim û li bavê xwe miqate bim. Ez dê jê re kincên pir baş bikirim. Gava wisa xwe bi xwe diaxivî û diçû, di rê de dengê muzîkekê hat guhê wî. Got, Ev çi ye? Û rawestiya. Paşî, zarokekî ku li wir dimeşiya sekinand û jê pirsî. Zarok got. Lê binêre, tu ê nivîsa mezin a li hember bixwînî tu dê fam bikî. Lê ez dê hê îro dest bi dibistanê bikim, xwendin û nivîsandina min tune ye. Ax cahilê biçûk, bila be, ez dê ji bo xatirê te bixwînim. Lê binêre, bê bi wan tîpên mezin yên bi rengê sor çi hatiye nivîsandin. Dû re zarok ew tişt xwendin. Lîstika mezin a kukleyê. Pînokyo pirsî. Ma lîstikê ji zû de dest pê kiriye? Dê anha dest pê bike. Bi çi qasî ye? Bi du qurûşan e. Pînokyo madê xwe sor kir. Ji zarokê ku di rê de ew nas kiribû bi deyn du qurûş xwestin. Zarok henekê xwe pê kir. Min dixwest bi deyn bidim te lê îro banqe girtî ne. Pînokyo got. Min dê saqoyê xwe bi du qurûşan bifirota te. Ma ez dê çi bikim ji saqoyê ji kaxezan? Baranek bibare wê şil bibe, bi kêrî tiştekî nayê. Ez pêlavê xwe bidim? Ew jî bi kêrî çaviya sobeyê tên, naxwazim. Îcar ev kumkê serê min? Zarok kir hîqehîq. Hahahaha! Kumkekî ji navika nên hatiye çêkirin. Ma çavê te lê ye mişk li ser serê min hêlîna xwe çêbikin, he? Lê binêre, min ev alfabe nû kiriye. Ka du qurîşan bide min bila ji te re be. Zarok ji kukle biaqiltir bû. Ez zarokekî biçûk im, nikarim danûstendinê bi kesî re bikim. Xurdefiroşê ku di wir re derbas dibû guh li her du zarokan kiribû. Xurdefiroş got, Ez dê alfabeya te bi du qurîşan bikirim ka bifiroşe min. Pînokyo ew alfabeya ku Gebetoyê belengaz faneleyê xwe firotibû û bi pereyê wî kirîbû, ji destê xwe derxist. Zilamê extiyar niha bi tena qutik mabû. Di sar û seqemê de direhilî. Beşa dehem, Di pêşandana kukleyê de tiştên hatine serê Pînokyo. Pînokyo gava ket hundir da ku li lîstika kukleyê temaşe bike, bûyerek qewimî ku derdor serobino kir. Perde vebûbû, lîstikê hê nû dest pê kiribû. Du kukleyên bi navê Arloken û Puncinello wekî her lîstikê car din şer dikir. Bi şelmaq û kulman bi hev ketibûn. Tam di wê kêliyê de Arloken lîstik di nîvî de hişt. Li hêla paş deverek nîşan da û qîriya. Xwedêyo, gelo xewn e? Tu, ma tu ne Pînokyo yî? Puncinello jî got. Belê, ew bi xwe ye. Kukla bi hev re qîriyan. Bîjî! Bîjî! Bîjî birakê Pînokyo! Ên hêwanê ji kêfan xeriqîn. Arloken got. Were vir Pînokyo! Were birakên xwe yên textikî himbêz bike! Pînokyo ji paşiya hêwanê bi kêfxweşî xwe çeng kir hilpekiya pêşî. Bi dû re çû ser serê sermuzîkvan. Ji wir jî xwe çeng kir çû ser sehneyê. Demekê dirêj kukleyan hev hembêz kir û maçî kir. Lîstik sekinî bû. Bû pilewila hêwanê. Temaşevanan destê xwe li hev xistin. Nigê xwe li textebendan xistin û bi yekdengî qîriyan, Lîstik! Lîstik! Tew hin temaşevanên qurre jî lîstikvan hûhû dikirin. Lê kukleyan ev himehûm û pilapila temaşevanan nedibihîst jî. Pînokyo xistibûn navbera xwe û bi kêfxweşî hildipekiyan. Pînokyo hilgirtin, danîn ser milên xwe û ew anîn heya ber sehneyê. Kuklevanê bi navê Agirxur ku jê tirê ewqas xwepêşandan bes e ji nişka ve derket holê. Agirxur zilamekî qamdirêj, awirtûj û kehr bû. Riha wî wekî hubrê ripî reş bû. Devê wî wekî firna pîdepêş fireh bû. Çavên wî dişibiyan du lembeyên sor. Qamçiyekî dirêj ji teriya rovî û maran hatibû çêkirin, hema li hewayê dişelpand. Agirxurê ku bejn û bala wî qet ne xweşik bû, her kes çavtirsandî kiribû. Ew hêwana ku heytehola wê bû ji nişkan ve ker û lal bûbû. Deng ji kesî jî dernediket. Zilam bi dengekî hêla bi Pînokyo re xeyîdî. Pînokyo! Çi heqê te heye tu lîstika me xera dikî? Li min biborin ez benî, lê ne bela min bû. Lîstika li hêwanê qediyabû. Koklevan çû mitbexê. Miha ku li şîşekê hatibû xistin danî ser êgir. Agirê wî hindik bû. Dikir nedikir mih sor nedibû. Koklevan gazî Arloken kir. Bi dengekî bi qeys û qerar ferman da. Wî kukleyê bi mîx ve daleqandî bîne, îcar ew dê bi kêrî min bê. Arloken û Pûnçînello şaş mabûn. Her du jî ji vê gotina hosteyên xwe tirsiyabûn. Çûn, Pînokyoyê bi mîx hatibû daliqandin anîn mitbexê. Zingezinga her derê rebeno bû, diricifî. Bû feryad û fîxana wî. Bavo, tu bi Xwedê kî tu min xelas bike. Na, naxwazim bimirim. Beşa yanzdehem, Pînokyo hevalê xwe Arloken jî xelas dike. Bi navê zilamê agirxur gazî wî dikirin. Çendî ku saw û xof xuya bikira jî lê yekî pir dilpak bû. Gava Pînokyo kir feryad û fîxan û got. Naxwazim bimirim, min xelas bike! Tesîr li zilêm kiribû û bi ser hevdu pişkiyabû. Wexta zilêm pişkiya pir kêfa Arloken hat, ji xwe tim wisa dibû. Gava zilam bêyî dilê xwe dipişkiya rehm diket dilê wî û bi başî nêzî her kesî dibû. Arloken ji kêfan çû di guhê Pînokyo de kir pistînî. Xeberên xêrê ne Pînokyo, ên xêrê. Gava ew dipişke her kesî dibexşîne. Êdî qet xerabiyê nake. Û kengî dilê wî bi yekî bişewite wê çaxê dipişke. Wexta pişkîna wî sekinî zilamê agirxwir bi hêla bi ser Pînokyo de hil bû. Bes te kir zirra zir, xurîka min tê. Û sê caran li ser hev got, Ebşû! Pînokyo jî wekî her zarokê bi edeb got, Xêr be ez benî. Kuklevan bi temamî nerm bûbû. Tu sax bî, dê û bavên te sax in? Bavê min sax e, lê dêya min nizanim. Wa, gava ez te bavêjim êgir û bişewtînim, bavê te dê pir li ber bikeve an na? Zû bibêje. Û cardin sê caran li ser hev pişkiya. Pînokyo her wekî kesên li dêrê dua dikin ji dil got. Tu her hebî ez benî. Ji ber ku Pînokyo her tim bi zimanekî xweş dipeyivî kuklevan nerm bûbû. Spas dikim Pînokyo, te ez kirim wekî hevîr. Lê divê dilê te jî bi min bişewite. Lê binêre, ji bo sorkirina mihê çend êzingên min jî tune ne. Lê min dê tu biavêta tifikê û dê bûbûya qirçîna te û min dê ev mih bibiraşta. Va tu dibînî, ji ber vê liv û tevgera te ya kubar ez mecbûr mam te bibexşînim. Te xwe xelas kir. Lê ez dê ji dêvla te kukleyên di destê xwe de bişewitînim. Piştî axaftina xwe qedand gazî peywirdarên ewlekariyê kir. Ewlekarno, werin vir! Piştî fermanê du ewlekar li ber kuklavan tîk man sekinî. Her du ewlekar du zilamên ecêb û çîçîlaskî bûn. Mîxfer di serê wan de bû. Şûrên xwe yên ji kalanan derxistibûn bi qubedetî dihejandin. Kuklavan Arloken rê ewlekaran da. Dengê wî dewixandî bû. Haydê, wî baş girê bidin û bavêjin nava êgir. Bila meha min baş sor bibe. Arlokenê reben ku ji tirsa çokên wî fisiyabûn hema di cih de got terp û ket erdê. Pînokyo hew debirî, xwe avêt nigên kuklavan û jê xwest ku Arloken bibexşîne. Tu, birêz mîrê min ê agirxwir, ji kerema xwe, bila dilê te pê bişewite. Zilamê agirxwir ku navê wî yê berra Strombolî bû, hêrs bû. Li vê derê birêz mîrê min tune. Senyorê hêja, ji kerema xwe bila dilê te pê bişewite. Hosteyê ser hosteyan, wî bibexşîne. Gava Pînokyo got hosteyê ser hosteyan, koklavan ji nişkan ve nerm bû. Ka bibêje Pînokyo, tu doza çi li min dikî? Dixwazim tu Arlokenê reben bibexşînî. Min tu bexşandî, lê ji bo mih baş sor bibe divê Arloken bişewite. Pînokyo rabû ser xwe, kumê xwe yê ji navika nên hatibû çêkirin avêt rastahan. Qîriya got. Ez dizanim ez dê çi bikim. Ewlekarno, ka werin vê derê. Min girê bidin. Haydê nesekinin, min baş girê bidin û bavêjin nav êgir. Dilê min qiyar nade ku dostê min seba min bê cezakirin. Vê meydanxwestina dilêrê ya Pînokyo bandor li kukleyan kiribû. Agirxwir wekî qeşayê hem xwînsar hem jî hişk bû. Ew jî dilzîz bû. Pînokyo, tu zarokekî mêrxas î. Gava wisa got dipişkiya. De ka were min maçî bike. Pînokyo wekî simoleyan çipikî xwe çeng kir himbêza agirxwir. Riha wî napirand û maçek danî ser pozê agirxwir. Dengekî zirav ku mirov nizanibû çi dibêje ji Arloken derket. Ji ber ku te ez bexşandim zor spas. Min vê carê tu bexşandî. Ev xebera xweş kiribû ku kûkle ji kêfan bifirin. Ronahiyên li wê devera biçûk giş vêxistin. Heya serê sibehê kêf û şahî kirin. Beşa duazdehem, Pînokyo leqayî rovî û pisîkê tê. Roja din agirxur gazî Pînokyo kir jê pirsî, Navê babê te çi bû? Pînokyo di cih de bersiva wî da. Gebetto. Çi karî dike? Zilamekî extiyar û hejar çi karî bike? Aşkera bi min re biaxive. Temam, em hindikî qezenc dikin, bi zor û heft bela debara xwe dikin. Wê rojê ji bo ku ji min re alfabeyekî bikire, çû fanêleyê xwe firot. Wey mala min ê, dilê min pê şewitî. Silavê min lê bike. Haştere van pênc zêran jî bide wî. Pînokyo ji kêfan hindik mabû bifiriya. Yeko yeko kûkle himbêz kirin. Malavayiya agirxur kir û bi rê ket. Hîn çend gavan meşiyabû, ji nişkan ve leqayî roviyekî kulek û pisîkeke her du çavên wê kor hat. Rovî bi kubarî silav li Pînokyo kir. Roj baş Pînokyo. Tu navê min ji ku dizanî? Ez bavê te nas dikim. Te ew li ku dît? Duh wexta li ber deriyê mala xwe rûniştibû min ew dît. Ê çi dikir? Fanêleyê wî ne lê bû, di wê sar û seqemê de diricifî. Bavê min ê reben, dê ji niha û pê ve neqefile. Çima? Ez zengîn bûme. Rovî qederekê bi vê gotina Pînokyo keniya. Pisîkê jî bi pêkên xwe simbêlên xwe mist dan, nehişt kes çav bi kenê wê bikeve. Pînokyo got, Hûn bi çi dikenin? Vaye zêr li vir in. Zêrên ku agirxur dabûn wî nîşanî wan dan. Rovî çawa çingîniya zêran bihîst, nigê xwe yê kulek rast kir. Pisîkê çavên xwe yên kor vekirin. Haya Pînokyo ji dehfika li ber wî hatibû danîn nebû. Rovî bi meraq pirsî. Tu dê çi bikî ji vî pereyî? Pêşî ez dê ji bavê xwe re fanêleyekê bikirim û ji xwe re jî alfabeyekê. Te got alfabe? Helbet alfabe. Ez dê biçim dibistanê, bibim xwendekarekî jêhatî. Rovî got, Hela li vî halê min binêre. Min xwest bixwînim, axirê wisa kulek mam. Pisîkê jî xwe avêt navê. Min jî xwest bixwînim, lê her du çav jî çûn. Tam di vê kêliyê de mirîşkeke reş li ser sinca ku lê lûsiyabû dest bi kilamekê kiribû. Birakê Pînokyo, tavlê xwe ji hevalên xirab dûr bixe! Tavlê xwe ji hevalên xirab dûr bixe! Xwezî mirîşka reş qet deng ji xwe neaniya. Pisîkê xwe çeng kir ser sêncê û bi nehpikên xwe ket ser mirîşka reş. Rebenê bêyî ku bibêje ax, pisîkê ew kir loqek û daqurtand. Pînokyo got, Rebena mirîşka reş! û heyf lê anî. Pisîkê bi pêkên xwe simbêlê xwe alastin û got, Min xwest dersekê bidim wê, bila carekê dî tiştê jê nayê xwestin neke. Piştre lîstika xwe ya korîtiyê domand. Rê bi nîvî kiribûn. Rovî ji nişkan ve rawestiya û pirsî, Tu naxwazî zêrên te bibin du qat? Helbet dixwazim, lê çawa? Ew pir rehet e. Heger tu bi me re werî, zanibe ku pere di bêrîka te de ne. Hindê min bibin ku derê? Welatê gêjan. Pînokyo qederekê fikirî, piştre biryara xwe da. Na, ez dê bi we re neyêm. Ji xwe va em nêzî malê jî bûne. Min sûnd xwaribû lê bi cih neanî. Ez ji malê reviyam. Tu tişt nema ku nehat serê min. Ez dê bibim zarokekî biaqil û sernerm. Ez dê tim li ber destê wî bim. Rovî ji ber van gotinên Pînokyo aciz bûbû, lê nexwest bide der û got, Tu dizanî, vaye mal li wir e. Haydê here, tu li benda çi yî? Nesekine, baz bide here. Lê baş zanibe yê ku bixesire tu yî. Pisîkê gotinên Rovî dubare kirin, Yê ku bixesire tu yî. Rovî got, Careke din lê bifikire. Ez bim tu dê dest ji nesîbê hatiye ber te bernedî. Pisîkê car din dubare kir. Nesîbekê çawa? Rovî got, Lê ez dizanim ku tu dê ji ber vê ehmeqiya xwe ji dest berdî. Pisîkê jî gotinên Rovî dubare kirin, Lê ez dizanim ku tu dê ji ber vê ehmeqiya xwe ji dest berdî. Rovî hinekî din jî lê zêde kir. Ev pênc zêrên te heger di nêz de bibin 2000 qet şaşwaz nebe. Pisîkê jî got, Lê, lê çawa? Pênc zêrên te dê bibin 2000. Pînokyo bêhtir behitî, nizanîbû dê çi bibêje. Wexta hinekî bi xwe ve hat, pirsî. Dê çawa wisa bibe? Rovî got. Pir rehet e, ka em bigihîjin welatê gêjan. Em bibêjin em gihîştin wir, dû re dê çi bibe? Li nav welatê gêjan zeviyek heye, jê re dibêjin zeviya bereketê. Tu dê li wir kortekê çêbikî û pereyê xwe têxî wê kortê, her wekî avêtina bizir. Tu dê axê bavêjî ser, du qofe av birijînî ser. Xem nake, çend gav bi şûn de robarek heye. Mirov ji dil û can xwe dide ber zor û zehmetiyek wisa. Bi dû re tu piçek xwê jî bi ser axê de bireşînî, safî dibe. Êvarê tu dikarî bi dilekî rehet têkevî xew. Zêrên ku te çandine dê di şevekê de bibin dareke mezin. Lê bifikire, dareke ku şingîniya zêran ji şaxê wê tê. Pînokyo bi dilekî saf pirsî. Em pênc zêrên min li zeviya bereketê biçînin dê çiqas jê were? Hesibandina wê pir rehet e. Tu jî dikarî bihesibînî. Heger her zêrek şaxeke 500 zêrî bide te, dike çi? Pênc caran 500 encamê dide der. Pînokyo ji kêfan ji cihê xwe çeng bû. Oo, em dê kêf bikin! Ez dê zêran yeko yeko berhev bikim. Piştî ku min 2000 zêr ji xwe re hilanîn, ez dê 500 zêrên din jî li me parve bikim. Rovî wekî ku pêlî li şerefa wî hatibe kirin, got. Ne hewce ye, ez zêr mêran qebûl nakim. Tu diyarî min bikî jî qebûl nakim. Gotina pisîkê di paşila wê de bû. Em ne ji wan kesan in ku bidin dû fêdeya xwe. Em ji bo qenciya mirovan tevdigerin. Pînokyo wisa fikirî. Li vê cîhanê çiqas mirovên qenc hene. Ji nişkan ve sundên ku xwaribû ji bîr kirin. Ne fanêleyê ku dê ji bavê xwe re bikiriya, ne alfabeya ku dê ji xwe re bikiriya, ne jî ew sunda ku digot dê qet ji gotina mezinê xwe dernekeve di bîra wî de nemabûn. Beşa sêzdehem, Xana Kêvjala Sor. Bi hev re meşiyan, her meşiyan. Li giran xistin, di deşt û newelan re meşiyan. Tarî ji zû de ketibû erdê. Bi awayekî ji haldeketî bi zor û heft belayan xwe gihandin xanekê. Ev der xana Kêvjala Sor bû. Roviyê kulek got, Zarokno, werin em li vê derê bêhna xwe vedin. Heger hebe em dê zikê xwe jî têr bikin. Ji bo ku em şeveqê zû bigihîjin zeviya bereketê, em dê nîvê şevê bi rê bikevin. Ketin hundirê xana Kêvjala Sor. Ew qasî westiya bûn, me'dê wan nediçû tiştekî. Xwarina hat ber wan tenê çenikek xwarin bû. Rovî ji xandar re got, Du odeyên xweş bide me, em dê bi şev zû bidin rê. Piştî du saetan me hişyar bike. Xandar wekî ku bibêje min fam kir, çav li rovî û pisîkê şikênand. Xandar got, Temam ez benî. Wexta xandar çav şikênand, dixwest bibêje min fam kir ku hûn dê çi bikin. Pînokyo di cih de raket. Di xewna xwe de darek dît ku şaxên wê tijî zêr û dihejiyan. Kêliya destê xwe dirêjî wan zêran dikir, sê caran li ser hev derî lê ket. Ê ku hatibû xandar bû. Pînokyo jê pirsî. Heval şiyar bûne? Hevalên çi? Ev du saet berê çûn. Çima wisa ecele kirin? Bi şev sancûyan bi kurê mezin ê pisîkê girtiye. Heqê şîva êvarê dan? Ma meriv behsa xwarinekê dike. Ew kes ne esilzade û kubar in, nexwestin te kêm bixin. Pînokyo aciz bûbû. Heyf e, hema bila heqê xwarinê bidana û bila ez kêm bixistama. Bi dû re bi meraq pirsî. Ma wexta dostên min çûn, qey ji te re negotin ku em dê li ku derê hev bibînin? Tu dê wan li zeviya bereketê bibînî, şeveqê zû. Pînokyo ji bo xwarinên duh bi şev zêrek da xandar. Di tariya şevê de di wê tipûtariyê de bi rê ket. Li ser qurmekî kêzikek piçûçik wekî lempeyekî her der ronî dikir. Pînokyo hêdîka ber bi kêzikê ve çû. Tu kî yî? Dengekî nermik û nîvdiyar got. Ez ruhê sîsirkê me. Ma qey te ez nas nekirim? Tu doza çi li min dikî? Ji te re şîreta min e dawî. Rast berê xwe bide malê. Çar zêrên mayî jî bide bavê xwe. Rebeno ji şeveqê ve kûrkûra wî ye, digirî. Lê êdî bavê min dê zengîn bibe, her çar zêrên min dê têra xwe ber bidin. Pînokyo, nebî nebî tu ji van derewan bawer bikî. Kesên xirab ji te re dibêjin em dê te zengîn bikin. Lê esas dê pereyên te ji te bistînin. Haydê, lawê min ê xweşik. Haydê topikê min. Rast berê xwe bide malê. Na, heya zengîn nebim naçim malê. Binêre, bûye derengê şevê. Rê li ber min negre, ez dê biçim. Rê jî pir tarî bûne. Ez ji tariyê natirsim. Û pir bi talûke ye. Ez dê biçim. Ji bîr neke, serencama zarokên nehs û guhnedêr poşmanî ye. Ev gotinên beredayî ne, bi xatirê te. Şevxweş Pînokyo, hêvî dikim qeza û belayek neyê serê te. Rê ji rêbir, kujer û serxweşan xalî nabin. Dîn jî di rêyên wisa re naçin. Piştî sîsirkê ev tişt gotin, ji nişkan ve winda bû. Çawa ku gava lembeyek bê tefandin û her der tarî bibe, Pînokyo jî piştî roniya sîsirkê tefiya di nav tariyeke zilûmatî de ma. Bêyî ku ber xwe bibîne, bi zor û heft belayan cardin dest bi meşa xwe kir. Beşa çardehem, Qeda û belayên din tên serê Pînokyoyê guhnedêr. Pînokyo hem dimeşiya hem jî xwe bi xwe diaxivî. Em zarokên biçûk, tebayên pir reben in. Her kes şîretan li me dike, me hişyar dike, bi me re diqeyde. Hewce bike li me jî didin. Tu dibêjî qey her kes mamosteyên me, dê û bavên me ne. Hema çend salan ji te mezintir bin, tu di bin emrê wan de yî. Ev qanûneke neguherbar e, bi salan e wisa didome. Ev sîsirka han jî li halê xwe nanêre, radibe aqil dide te. Dilê Pînokyo hebû xeberdana xwe bidomîne. Nî bi pelên darekê ket. Xwest ku li dû xwe bifitile û binêre. Wê kêliyê du reşahiyên wekî çewalan xwe çeng kirin ser wî. Xwest bireve lê nikarîbû. Hatibû qefaltin. Wisa xuya bû ev her du rêbirên hêç bûn. Wisa xuya bû ev her du rêbirên hêç bûn. Gotinên wan ên ewil ev bûn, An pere an canê te! Ji tirsan dev û diranên Pînokyo hatibûn girtin. Bi dest û milên xwe hin îşaret kirin. Xwest bibêje pereyên min tune ne. Ji rêbiran yê qamdirêj bi ser de qêriya. Dev ji fen û fotan berde, wan zêran bide. Zêrên min tune ne! Ê qamkinik got. Heger tu zêran nedî tu dê bimirî. Rêbirê qamdirêj li gefa yê qamkinik zêde kir. Em dê bavê te jî bikujin. Pînokyo wisa bêhêvî xwe avêt bextê wan. Ji kerema xwe dest nedin bavê min ê extiyar, lê werin rehmê! Nikaribû axaftina xwe bidomîne. Ziman lê giran bû. Pînokyo ji bo ku diz jê nedizin her çar zêrên xwe xistibûn bin zimanê xwe. Lê kir û nekir zêran ew dan dest. Di devê wî de bû şingîniya wan. Rêbirê qamdirêj bi ser de qêriya. Hava me zeft kir, derewînê biçûk. Bi dû re lê zêde kir. Wan pereyên bin zimanê xwe derxe. Rêbirê din jî kêlek li fermanê xist. Zûka tif bike, derxe wan pereyan. Her du rêbiran bi çeplên Pînokyoyê re ben girtin û ew birin û anîn. Yekî jê bi çeneya wî girtibû û hewl dida devê wî ji hev veke, yê din jî hewl dida ku pozê wî yê dirêj berjor rake. Mexseda wan devê Pînokyo vekin û pereyên di devê xwe de veşartine derxînin. Lê dikirin nedikirin devê wî venedibû. Te digot qey hatiye mîxkirin. Rêbirê qamkinik xwest ku bi kêrê devê wî veke. Pînokyo ji nişkan ve xwe çeng kir devê rêbir û bi gezekê destê wî jê kir. Dû re tû kir. Destê bi xwîn ê rêbir ku di nav devê wî de diperpitî avêt erdê. Piştre tê derxist ku ev perçeyê bi xwîn pêkê pisîkekê ye. Belê, ê li erdê pêkê pisîkekê bû. Pînokyo ji ber vê serkeftina xwe ya pêşî bi zirav bûbû û bi nehperûşkan çû rêbiran. Nehpirand hey nehpirand. Ji nav lepên wan xelas bû. Wekî bayê bezê xwe li nav zeviyan dixist, direviya. Pisîka ku pêkek wê jê bûbû nikaribû baş bireve. Rovî jî têra xwe derb xwaribûn, birîndar bûbû. Ji her derê wî xwîn dihat. Vê carê pêsîra xwe ji wan filitandibû. Lê rêbir hîn jî lê digeriyan. Pînokyo jî ji bo rapelike dara mezin a çend gavan li pêşiya wî heta tê de hebû baz da. Wexta gihîşt ber darê, hema di cih de rapelikî ser wê û çû li ser şaxê wê yê herî bilind rûnişt. Rovî û pisîkê rêbir dest bi amadekariyên feqeke dijwar kiribûn jî. Çûn qirş û qalên li derdorê anîn û li bin darê kirin lod. Di cih de agir bi şaxên hişk ket. Qasek bi şûn de agir bi darê ket. Agir gur bû. Pînokyo fam kir ku heger li wir bimîne dê ji ber êgir û dûxanê bipije. Hema xwe ji ser darê çeng kir erdê û bi bayê bezê dest bi revê kir. Wekî werzîşvanan xwe di ser xendeka li pêşiya xwe re avêt wî alî. Rêbiran jî xwest ku xwe çeng bikin, lê her du jî gotin çelp û ketin hundirê xendeka tije av. Bi vî halê xwe yê ku şirîna avê ji wan dihat xwarê, dan dû Pînokyo. Beşa panzdehem. Rêbir, Pînokyo bi darbiriyê ve dadiliqînin. Wexta Pînokyo direviya, tim li dû xwe dinêrî. Xwe berde nav daristaneke asê. Bîstek şûnde di nav dehl û daran de maleke çîl spî bi ber çavan ket. Di dilê xwe de got, Heger xwe bigihînim wê malê ez dê ji dest wan xelas bibim. Bi qasî du saetan dan dû wî. Dû re xwe gihand wê malê. Li derî xist, lê kesî venekir. Aha, îcar dê çi bikira? Li ser hev li derî xist. Bîskek şûnde di paceyê re keçeke kincên wê çil spî û porê wê şîn bi ber çavan ket. Serçavê wê wekî mûmê spî bû. Wexta diaxivî dengê wê ji kûr ve dihat. Wexta keçikê got, Kes li vir tune, hemû mirin. Pînokyo xwe avêt dexlê wê û got, Ji kerema xwe derî veke, ez werim hundir. Nikarim vekim, ez jî mirime. Te got tu miriyî? Îcar çi karê te li ber paceyê heye? Qasek bi şûn de dê werin min bibin. Piştî keçikê ev gotin bi lêv kirin ji holê winda bû. Pace jî ji xwe ber hat girtin. Pînokyo lavayî kirin. Ferîşteya min a xweşik, ji kerema xwe derî veke, xwişka min a awirasmanî. Hîn axaftina xwe bi dawî nekiribû ew lapên qelew ew qefaltin. Roviyê rêbir û cîgirê wî pisîkê ji nişkan ve qîriyan. Devê xwe veke, yan na em dizanin em dê çawa vekin. Bi kêrên xwe li pişta kuklayê xistin. Lê kêrê tu bandor li textik nedikir. Rovî got, Hat famkirin, divê em wî bi darê ve daliqînin. Pisîkê jî pesend kir û got, Em daliqînin. Benik xistin qirika Pînokyo. Ew bi şaxa herî bilind a darberûya mezin ve daliqandin. Gotin, Haydê, bi xatirê te, em dê sibehê werin. Gava em werin, tu dê çûbî dinyaya wî alî. Piştî rêbir çûn, bîskek şûnde bayekî reş hilbû û her der serobino kir. Dara qerase geh bi vî alî, geh bi wî alî ve dihejiya. Hingî dar dihejiya, hindik mabû Pînokyo ji ser hişê xwe ve biçe. Pînokyo daliqandî û li ber mirinê bû. Keçika porşîn û rûpak dîsa li ber paceyê xuya bû. Wexta Pînokyo di vî halî de dît, dilê wê pê şewitî. Gava sê caran li ser hev li çepikan xist, ji her derê dengê çirpîna per û baskan hat. Bazeke mezin hat, xwe li paceya keçikê danî. Beşa şanzdehem, Periya daristanê tê Pînokyo rizgar dike. Bazê got, Bifermîne periya daristanê. Te kukleyê ku bi darberûyê ve hatiye daliqandin dît? Bazê got, Belê, min dît. Bi nikulê xwe benikê di stûyê wî de biqetîne û wî hêdîka daxîne erdê. Baz tişta ku keçikê jê re got, kir. Bi dû re hat, jê re got, Periya daristanê ya biçûk, min fermana te pêk anî. Sax e, miriye? Min ewilî tê dernexist. Min nizanibû yan miriye yan jî li ber sikratan e. Lê wexta min benikê di stûyê wî de sist kir, ji kûr de bêhn stand. Û kukleyê wiha got, Ox, jiyan çi tiştekî xweş e! Periya daristanê du caran li ser hev li çepikan xist. Li ber wê kûçikek şivanan xuya bû. Kincine sirmedar û bi apolet ên ajokeran li kûçik bûn. Periya daristanê ferman da. Bilez, erebeya xwe ya herî baş a di axur de bişxulîne, tu dê biçî daristanê. Li ber darberiya mezin kukleyekî nîvruhî heye, wî hilgire û bîne vir. Pêncdeh deqe bi şûn de erebeyê kukle anî. Periya biçûk ku li nav deriyê li hêla kûçeyê dinêre sekinî bû, rahişt kukleyê reben xist himbêza xwe. Pînokyo bir odeyekê biçûk ku dîwarên wê û binbanê wê sedefkirî bû. Di vê navê de xeber şandibû ji doxtorên navdar ên welêt re. Ji her sê doxtorên ku hatin yek jê qijalk, yek jê kund û yek jê jî sîsirk bû. Periyê ferman da wan. Lê binêrin hela ev kukleyê biçûk sax e an mirî ye. Ewilî qijalk nêzî nivîna kukleyê bû. Pêşî li nebza wî nêrî, bi pozê wî girt. Piştî ji serî heya binî baş lê nêrî, tişta jê fêm kiribû, salox da. Li gor min ev kukle mirî ye. Heger sax be, nexwe nemirî ye. Heger ne sax be, ji bo saxkirinê tiştekî ku ji destê min bê tune ye. Lê ev qet'î ye. Dibe ku sax be jî, dibe ku mirî be jî. Gund xwe berda nav xeberdanê. Ez wekî birêz hevpîşeya xwe qijalka hêja nafikirim. Ya rast pir xweş peyivî. Bi awayekî zanistî fikra xwe eyan kir. Lê belê di teşxîsa xwe de dixafile. Çiku dibe ku nexweşê me sax be jî mirî be jî. Heger hîn sax be, nexwe ev tê wateya ku dijî. Na, heger mirî be, tiştekî ji dest bê tune ye. Nizanim hûn bi ber ketin an na. Keçika Perî bi baldarî li van gotinên derî zanistiyê yên kund guhdarî kir. Bi dû re heman pirs ji Sîsirkê kir. Sîsirkê ne wekî qijalkê ne jî wekî kund axivî. Hay ji rewşê hebû. Bi kurt û kurmancî got. Ev kukle rûşiştî û serseriyekî dera hanê ye. Pînokyo di cih de xwediyê vî dengî nas kir. Çavê xwe yê rastê vekir, li Sîsirkê nêrî û di cih de çavê xwe girt. Sîsirkê xeberdana xwe bi vî awayî domand. Vî nehsê biçûk dilê bavê xwe yê hejar hişt. Bavê wî yê reben ji qehran hindik maye bimire. Aha wê kêliyê nîqrîskan xwe li odeya sedefkirî girt. Kukleyê biçûk digiriya. Her kes şaş mabû. Qijalkê teşxîsa xwe ya dawî ya di derbarê kukleyê de bi vî awayî salox da. Li gor min madem digirî dibe ku ev mirî sax be. Gund wekî ku bibêje na na xwend. Ez ne bi fikra birêz hevpîşeya xwe re me. Heger miriyek bigirî ev tê wateya ku naxwaze bimire. Beşa hevdehem, Pozê Pînokyo ji ber derewan dirêj dibe. Her sê doktorên navdar ji odeyê derketin. Keçika Perî destê xwe danî ser kukleyê. Eniya wî wekî kûra êgir sincirî bû. Zû zûka tozek xist nava nîv qedeh avê û li hev xist. Qedeh bir ber devê kukleyê û got, Hadê lawê min, vexwe tu dê baş bibî. Pînokyo rahişt qedehê lê mizmizî. Tale yan şirîn e? Guh bide meriv, haydê vexwe. Ez ji tiştên tahl hez nakim. Vexwe, ez dê şekir jî bidim te. Periya daristanê çû ji şekirdankê şekirek anî. Pêşî şekir bide, dû re ez dê derman vexwim. Soz! Soz! Pînokyo şekirê ku periya daristanê dirêjî wî kir, hema avêt devê xwe. Ax, ax! Heger derman ji şîrinayiyê bihatana çêkirin, min dê hemû derman bi rehetî vexwarana. Haydê, soza xwe bîne cih û vî dermanî vexwe. Pînokyo derman bir ber pozê xwe û bêhn kir. Qîriya, got. Yeq! Ez nikarim vexwim, ev pir tahl e. Pînokyo sirf ji bo derman venexwe herambazî kir. Lê axirê wexta vexwar di cih de baş bû. Cardin wekî berê sax bûbû. Pînokyo gava bûbû wekî berê êdî sekin lê tune bû. Periya daristanê ji kukleyê ku dikir tîqetîq pirsî, Binêre, te bi gotina min kir, te vexwar û tu baş bûyî. Ka bibêje, tu çawa ketî nav lepên wan rêbiran? Pînokyo tiştên hatibûn serê wî yek bi yek ji periya daristanê re gotin. Keçika perî jê pirsî, Îcar ew zêr çûn ku? Min ew winda kirin. Te li ku winda kirin? Li daristanê. Ji ber ku derew dikirin pozê wî dirêj dibû. Lê haya wî jê tune bû. Li ber van çavên xembar ên periya daristanê hêviyek çurisî. Heger te li daristana me winda kiribin dîtina wan rehet e. Pînokyo cardin xwe li konetiyê danî. Wî, niha hat bîra min. Di rojên dawî de bîrkorî bûme. Min ew zêr li daristanê winda nekirine. Bîskek berê min tevî derman ew da qurtandin. Ji ber ku Pînokyo dîsa derew kiribûn, pozê wî hinekî din jî dirêj bûbû. Ji ber pozê xwe yê ku dirêj dibû, nikaribû xwe vir de wê de bibe. Periya daristanê li Pînokyo dinêrî û tîqetîqa wê bû, dikeniya. Tu çima dikenî? Ez bi derewên te dikenim. Tu ji ku dizanî ez derewan dikim? Lawê min, ji dirêjbûna pozê te. Du cure derew hene, derewên çîmkurt û derewên çîmdirêj. Ji ber ku yên te derewên çîmdirêj in, pozê te jî dirêj bûye, hewisa mezin bûye. Pînokyo pir li ber xwe ket. Xwest ku ji odeyê derkeve, bireve. Lê nikaribû bireve. Pozê wî hingî dirêj bûbû, nikaribû di derî re derbas bibe. Beşa hejdehem, Pînokyo diçe zeviya bereketê. Pozê Pînokyo ew çend dirêj bûbû ku nikaribû di derî re derbas bibe. Giriya û hey giriya. Periya daristanê guh neda giriyê wî. Divê dev ji derewan berdaya. Ev dê ji bo wî bibûya derseke baş. Lê piştre dilê wê pê şewitî, li çepikan xist. Ji nişkan ve bi sedan darkutok ketin odeyê. Giş li ser serê Pînokyo kom bûn û nikil li pozê wî xistin. Bi dilxweşî karê xwe dikirin. Bîskek şûn de pozê Pînokyo bû wekî berê. Pînokyo çavên xwe yên şilbûyî paqij kirin û ji periya daristanê re got. Tu çi miroveke qenc î, ez pir ji te hez dikim. Ez jî ji te hez dikim, got periya daristanê û dû re lê zêde kir. Heger tu li vir li cem min bimînî, ez dê pir dilxweş bibim. Em dê wekî xwişk û birayan bi hev re bijîn. Ez dê bibim xwişka te. Ez dixwazim li ba te bimînim, lê bavê min ê extiyar? Haya min jê heye, me xeber şand ji bavê te re. Êvarê ew jî dê bigihêje vê derê. Kukle ji kêfan xwe bilind kir. O xweş! Bavê min jî tê vê derê. Heger bi destûra te be, dixwazim wî li daristanê pêşwazî bikim. Keçika perî got, Temam, tu dikarî biçî. Nebî nebî tu dûr biçî, dibe ku tu riya xwe şaş bikî. Pînokyo bi rê ket. Wexta gihîşt daristanê her wekî xezalekê beziya. Gava gihîşt ber darberûya mezin rawestiya. Wekî ku dengek hatibe guhê wî. Bi baldarî derdor seh kir. Wî, tu dibêjî çav li çi ket? Ev ne rovî û pisîk in ku li xana kêvjala sor bi hev re xwarin xwaribûn? Rovî xwe avêt stûyê Pînokyo. Tu, tu ha! Ez bawer nakim! Pînokyo, tu û van deran! Pisîkê jî gotinên ku qasek berê rovî bi lêv kiribûn dubare kirin. Ez bawer nakim, Pînokyo, tu û van deran! Li benda bavê xwe me. Rovî pirsî. Te got li benda bavê xwe me, çi bi bavê te hatiye? Pînokyo bi dilekî saf got. Qet nepirse, ev serpêhatiyeke dûdirêj û êşbar e. Wexta li xanê ez ji we veqetiyam, leqayî rêbiran hatim. Te got rêbir? Wey pîsên heram! Ka bibêje, doza çi li te kirin? Doza zêrên min kirin. Her duyan bi hev re got, Wey pîsên heram! Pînokyo axaftina xwe bi gotina Lê ez reviyam domand. Belê, ji nav lepê wan filitîm, lê axirê ez qefaltim û ez bi darê ve daliqandim. Sekinî. Darberûya mezin a çend gavan wê de nîşanî her duyan da. Rovî wekî ku li ber ketibe hîsirên xwe paqij kirin û got, Haho, çi zemanekî xerab! Her ku tiştên wisa saw dibihîzim, mûyên min ên nermik çik dibin. Pînokyo ji ber vê tevgera rovî dilzîz bû. Halê pisîkê ne tu hal bû, dikuliya. Pînokyo meraq kir. Tu çima dikulî? Wê kêliyê pisîkê derewek kir. Lê pozê wê wekî yê Pînokyo dirêj nebû. Çiku gava kukleyên di şiklê mirovan de derewan li mirovan bikin, Xwedê pozê wan dirêj dikir. Lê pir bela xwe di heywanan nedida. Qaşo, wexta rovî û pisîk ji xwe re di nava daristanê de meşiyane, rêbirekî pêşiya wan biriye. Ev gurekî pîr bûye. Rabûye doza sedeqeyekê li wan kiriye. Dilê pisîkê jî pê şewitiye. Rabûye peykê xwe jê kiriye û xistiye devê gurê pîr. Mixabin Pînokyoyê belengaz baweriya xwe bi vê xeberoşkê anî. Xwe bi ser guhê pisîkê de xwar kir. Heger her pisîk wekî te diltenik be, dê kêf kêfa mişkan be. Rovî pirsa xwe dubare kir. Îcar tu li vir çi dikî? Mane min got, ez li benda bavê xwe me. Îcar zêrên te? Min yek jê da xwediyê xana Kevjala Sor, heqê xwarina me. Ên mayî di berîka min de ne. Pir baş e. Nexwe tu dê serê yekî hezarê bi dest bixî. Bi çar zêran jî 4000 zêrî bi dest bixî. Wisa ye, lê îro wexta min tune. Ez dê li vê derê li benda bavê xwe bisekinim. Heger tu karê xwe taloq bikî dê firsend ji dest te biçe. Çima? Çi ku kesekî zengîn erd kiriye. Ji sibê pê ve dê hew kes karibe li wir pereyan biçîne. Zeviya bereketê çiqasî dûrî vê derê ye? Bi pêyên te ji nîvrojê hinekî zêde ye. Ka bibêje, tu bi me re têyî an na? Çar zêrên te rojek bi şûn de dê bibin 1000 zêr. Pînokyo li bavê xwe yê extiyar Gepetto, sîsirka axivok û keçika periya dilpak fikirî. Pend û şîretên wan ên qencîxwaz hatin bîra wî. Lê cardin jî wekî zarokên bêaqil tevgeriya. Baş e, ez dê bi we re bêm. Bi hev re bi rê ketin. Li gor gavên Pînokyo nîv rojê meşiyan. Çûn, gihîştin bajarekê hejar ku kûçe û kolanên wê ji kûçikên rût xalî nabin. Gihîştin bajarekê hejar ku ji birçîna xîlokên dîkên wê û hiriya mihên wê weşiyaye. Wisa xuya bû ku candaran jî ji bo ku zikê xwe têr bikin hema çiyê wan ê bi qîmet hebûn dabûn ber firotinê. Qerqewilan bi xwe jî ji birçîna wan perikên xwe yên wekî zîv û zêran firotibûn. Pînokyo mat ma, gava çav bi vê hejariya kujende ket, pirsî. Ma ji zeviya bereketê re hîn pir maye? Rovî bi qurnezî got. Sebir bike Pînokyo, hema bibêje em gihiştin wir. Ew bajarê hejar derbas kirin, gihîştin çol û pesareke tenha. Bi qeysa pêyên kûkleyekî nîv saetên din jî bi rê ve çûn. Çûn li nav beriyeke bêdar, bêav, bi kevir û ax. Rovî ma sekinî û got, Vaye ev der e. Bi dû re lê zêde kir, Hadê, niha dest bi kolandina erdê bike. Zêrên xwe têxe kortika ku tu dê bikolî. Piştî te ser wan bi axê nixumand, rast berê xwe bide robar. Pînokyo tiştên ku rovî jê re gotin hemû kirin. Dû re ji rovî pirsî. Wekî din tiştekî ku bikim heye? Rovî got, Na, aferim, te her tişt bê qusûr kir. Te pîroz dikim Pînokyo. Êdî ne hewce ye em heya sibehê bisekinin. 20 deqe bi şûn de tu dikarî werî li zeviyê binêrî. Tu dê karibî ji dara ku şingîniya zêran ji şaxên wê tê, têra dilê xwe bêrikên xwe tije bikî. Dostên min ên biaqil û biçûk, li rûyê erdê tu wextê kukleyekê biaqil nehatiye dîtin. Pînokyoyê me yê saf jî ji kêfa nizanibû dê çi bike. Got, Son dixwim birakê rovî, ez dê hem te hem hevalê te pisîkê di nav diyarî û xelatan de bihêlim. Rovî got, Hewce nake, em diyariyan qebûl nakin. Pisîkê jî gotinên rovî dubare kirin, Em diyariyan qebûl nakin. Rovî rola xwe ya qasidiya qenciyê domand û cara dawî ji Pînokyo re got, Heger min bê ket rêya qezenceke mezin li ber te xistibe, ev ji bo min cihê şanazî û dilxweşiyê ye. Bi dû re ji bo ku pisîk jî fikra wî pesend bike jê pirsî, Ma ne wisa ye heval Pişo? Pisîkê got, Helbet, heger min bê ket rêya qezenceke mezin li ber te xistibe, ev ji bo min cihê şanazî û dilxweşiyê ye. Her du rêbirên dilxirab piştî ku ji bo qezenceke zêde ji Pînokyo re dua xwestin, wekî ku birevin ji wir dûr ketin. Beşa nozdehem, Pînokyoyê ku pere ji dest çûn tê girtin. Pînokyo piştî ku ji rovî û pisîkê veqetiya qet nesekinî. Ji bo ku 20 deqe bi şûn de vegere nava zeviyê çû bajêr. Dema fam kir ku wextê wî tije bûye, cardin vegeriya zeviya bereketê. Ji ber kelecanê dilê wî çargopalî lê dixist. Te digot qey wexta hin kes pê bihesin, dê bibêjin qey ew dilê wî yê biçûçik her wekî saetekê dibêje tiq teq, tîq teq. Pînokyo hem diçû hem jî ji xwe re xewn û xeyalên pûç û bêkêr çêdikirin. Hela tu li vê ecêbê. Tu çar zêran diçînî, ji nişka ve dibin 4000. Tew bi ser de Xwedê jî comerdiyê bike, belkî bibe 40,000 zêr jî. Ev qas zêr nakevin bêrikan û kîsikan. Çi bikim? A baş ji bajêr erebeyekê bînim. Helbet piştî vê serwetê ez nikarim li ba bavê xwe di wê holkê de bijîm. Ez dê ji xwe re qesreke mezin, qesreke gewre çêbikim. Ez dê di axurên xwe de bi sedan hesp xwedî bikim. Sênî bi sênî şêranî, paste, biskuvîtan îkramê mêvanên xwe yên hêja bikim. Ez dê li derdorê bibim kesê herî maldar, rêzdar û malmezin. Pînokyo xwe bi xwe bi dengekî bilind xeyal çêkirin û bi vî awayî nêzî zeviyê bû. Lê li nav zeviyê çav bi darekê neket ku şingîniya zêran ji şaxên wê tê. Meşiya û hey meşiya. Ev dar li ku ma? Qey erd qelişî û tê re çû. Bi awayekî ku qet li zarokekî esilzade nedihat, kumkê xwe ji serê xwe derxist. Bi awayekî çortî bû xirtîna wî û serê xwe xurand. A rast tu zarok vê çortiyê nakin, lê Pînokyo ev qebehet jî kir. Ji nişkan ve hîqehîqek bêdengî tarûmar kir û hat ber guhên wî. Wexta Pînokyo serê xwe rakir û nêrî, li ser darê çav bi tûtiyeke keftorî ket ku bi nikulê xwe pûrta xwe paqij dikir. Pînokyo bi hêrs qêriya. Çi zirte zirta te ye? Ma tu kor î, nabînî ez paqijiya serê sibehê dikim. Wexta bi nikulê xwe bin baskên xwe paqij dikim, xurîkiya min tê, tim wisa dikenim. Pînokyo ku ji ber vî kenê tûtiyê pir hêrs bûbû bi ser de qêriya. Tu ji serê xwe derketî, ma tu fedî nakî, hê jî hîqehîqa te ye. Bes wisa bike. Axirê tûtiyê sedema kenê xwe got. Ez bi wan bêhişan dikenim ku gotinên kesên qurnaz û hîlebaz bawer dikin. Her ku çav bi kesên wisa bêaqil dikevim, bi xwe nikarim wisa dikenim. Ha ha ha! Xêto, ez nizanim te fam kir ka ez ji bo çi dikenim. Wisa xuya ye Pînokyo bi ber gotinên tûtî neketiye, lewma bi dilekî safî got. Baş ji min re bibêje, min tiştek ji gotinên te fêm nekir. Tu dixwazî bibêjî çi? Aşkera bibêje. Tûtî vê carê bi dengekî ziravik û hêla qîriya. Dixwazim behsa gêjên wekî te bikim ku zû zûka dixapin. Çiku tu û kesên wekî te naxwazin rastiyê bibînin. Guh li pend û şîretan nakin. Pînokyo xwe avêt dexlê tûtî da ku mebesta xwe bide der. Ji kerema xwe, aşkera biaxive. Ma xwe ne ew gêjê ku tu behs dikî ez im. Tûtî bi awayekî ji xwe ragir got, Tu bi xwe yî. Bi dû re jî gotinên xwe bi vî awayî temam kirin, Pînokyo, tu xapandin. Li ku derê hatiye dîtin meriv pereyan biçîne axê dê pere şîn werin? Aqilê te negihîşt tiştekî wisa jî. Heyf e! Pînokyo qîriya, Ey wax! Ez perîşan bûm. Ez ê niha çi xweliyê li serê xwe bikim? Rast berê xwe bide cem dadger, nesekine. Dadger li ku ye? Tûtî ji ber vê nezaniya Pînokyo mat ma sekinî. Ax gedeyê şîrîn, tu pir kawikî. Ma dadger dê li ku be? Helbet dê li dadgeha bajêr be. Pînokyo ji ber gotinên Tûtî bêhêvî bûbû. Bi bazdan berê xwe da bajêr, çû hizûra dadgerê dadgehê. Dadger gorîlekî extiyar û porspî bû. Berçavka wî ya li ser pozê wî rêzdariya wî zêdetir kiribû, lê berçavka wî bê can bû. Pînokyo tiştên hatibûn serê wî yeko yeko ji dadger re gotin. Gava dadger li zingila li ser kursiyê xist, du kûçikên buldog hatin li ber dadgêr tîk man sekinî. Kincên polîsan li wan bûn. Dadger, Pînokyo rê kûçikên buldogî dan û wisa ferman da. Zêrên vî xortê reben dizîne. Ez vî xortikî digirim. Wî biqefêlin û têxim bendîxaneyê. Pînokyo ji ber vê biryara dadger mat mabû. Lê belê birêz dadgerê min! Lê dadger kesekî wisa bû ku sonda karê xwe li canê xwe xistibû. Guh li Pînokyo nekir. Buldogan dest û nigên Pînokyo girê dan û ew ji hêwana dadgehê derxistin. Ew birin xistin bendîxaneya bajêr. Tam çar mehan di bendîxaneyê de di hucrekekê teng de ma. Wexta Pînokyo cezayê xwe yê hucreyê dikişand li bajêr qewîmînek ecêb çêbû. Qiralê ciwan ê bajarê Dafika ji bo ehmeqan gava di şerê li dijî neyarê xwe de bi ser ket, xwest ku vê serkeftina xwe bi merasîm û şahiyên mezin pîroz bike. Seranserê bajêr bi ronahî û kulîlkan hatibû xemilandin û pêşbirka hespan hatibû lidarxistin. Her wiha sûcdar hemû jî hatibûn bexşandin. Pînokyo jî bi fîkefîk ji bendîxaneyê derket. Xwe li nav qerebalxiya li bajêr xist û çû. Beşa bîstem, Pînokyo dibe nobedarê pînekê. Tiştên ku hatibûn serê Pînokyo hê neqediyabûn. Di rê de leqayê colek kûjeyan hatibû û dabû dû wan. Ha wê kêliyê nigên wî ketin feqekê. Qîriya. Of! Tu dibêjî qey nigê min şikiya. Ay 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 pir diêş e. Got û kûr kûr giriya. Hema li wir rûnişt, ji êşê perpitî. Piştî qasekê wekî ku êşa wî nemabe cardin bi rê ket. Êvar ji zû de derbas bûbû, tarî ketibû erdê. Bi zorê di rêyên tenha de xwe li nav gundên tarî xist. Hat serê zeviyekê. Ji wastanê çokên wî rehilîn. Çok şikandin. Xwest bêhna xwe bide. Di vê navê de dengine wekî cirtecirtê dihatin guhê wî. Serê xwe rakir. Li derdorê nêrî. Sîsirkek li ser şaxa darekê bû, diaxivî. Pînokyo dengê dosta xwe nas kiribû. Pêşî li halê hev pirsîn. Bi dû re xwe avêt dexlê Sîsirkê. Hevala Sîsirk, ji kerema xwe min ji vê êş û azarê xelas bike. Dilê Sîsirkê bi Pînokyo şewitîbû. Wey Pînokyoyê min ê biçûk! Wisa xuya ye van hesinên tûj tu pir êşandine. Belê, canê min pir êşiya, hê jî peyê min diêşin. Hela bibêje, ma tu çawa ketî vê feqê? Pirtî û birçî bûbûm. Ji bo çend goşî tirî jê bikim, min xwe bera nav rezekî da. Rezê ku te dê tirî jê bikira yê te bû? Na, ma dê ji ku yê min be? Ka pereyê min hene ku rez bikirim? Kê ji te re gotiye tu dikarî tiştekî ne yê te ye bixwî? Mane min got, ez pir birçî bûm. Bila be, cardin jî mafekî te yê wisa tune ye. A rast, Sîsirkê baş ji heqê Pînokyo derdiket. Ji ber ku bersivên wî yên ji bo pirsên Sîsirkê li hev dernediketin, giriya û got, Tu rast dibêjî hevala Sîsirk, lê ez sond dixwim ez dê carekî din tiştekî wisa nekim. Di vê navê de dengê nigan hat wan, ber bi wan ve dihatin. Her duyan jî xwe kerr û lal kir. Yê ku hatibû xwediyê rez bû. Dixwest fam bike ku bi şev kûjeyek ketiye pînika wî an na. Zilêm lembeya di bin pelerînê xwe de derxist, pê hundirê pînikê ronî kir. Gava ji dêvla kûje di feqê de çav bi nigên kukleyekê ket, ma sekinî. Xwediyê rez qêriya. Hey mizawirê biçûk! Tu nabêjî yê bi şev xwe berda pînikê tu bûyî? Kûrekûra Pînokyo bû, xwe avêt dexlê wî. Na, ne ez bûm. Yê ku mirîşkên we dizîn ne ez im. Min tenê du goşî tirî ji rezê we jê kiribû. Gundî bi qeterehmî got, Yê ku tirî bidize dê mirîşkan jî bidize. Ez dê derseke wisa bidim te, heya tu sax bî tu ji bîr nakî. Zilam eyn wekî bi skura berxekê nûzayî bigire, bi skura kukla girt û ew anî malê. Zilam got, Îro bû dereng, xewa min pir tê. Em dê sibehê hesabê xwe bikin. Dû re wekî ku tiştek hatibe bîra wî lê zêde kir. Vê sibehê kûçikê min ê li ber çewlika min mir. Ji dêwla wî tu dê bibî nobedar. Pînokyo got. Ez nikarim nobedariyê bikim. Lê belê zilêm guh li lavayiyên kukleyî nekir. Çû toqa kûçikê xwe yê mirarbûyî anî xist stûyê kukle. Zincîrek dirêj bi toqê vebû. Çû zincîr jî bi xeleka bi dîwêr vekir. Zilam got, Heger îşev baran bibare, tu dikarî di hundirê vê holkê de rakevî. Di rojên şiliyê de kûçikê min ê mirarbûyî li vê derê dima. Beşa 21. Pînokyo azad dibe. Pînokyo bi qasî du saetan di wê holikê de raket, belkî tew zêdetir. Ji nişkan ve xirecirek bihîst û şiyar bû. Deng ne wekî nêwîn û ewtînê bûn. Kesên ku li dora pînikê diçûn û dihatin, kûje bûn ku miriyê hêk û mirîşkan bûn. Yekî ji wan xwe berda hundirê pînikê, hêdîka got, Şewxweş Melampos! Navê min ne Melampos e, Pînokyo ye. Kûje şik birinê. Tu li vir çi dikî? Ez nobedarê mirîşk û hêka me. Êka Melampos? Vê sibehê miriye. Wa, wey li min ê! Çi kûçikekî qenc bû, pir li ber ketim. Ji we çê te xuya ye tu jî kûçikekî qenc î. Bibore, ez ne kûçik im. Îcar tu çi yî? Ez kukle me. Kukla ji ber pirsên kûje bêzar bûbû, bersiva xwe dubare kir. Belê, ez kukla me. Xwediyê rez ez ceza kirim. Lewma ez dê heta wextekê nobedariyê bikim. Kûje bîstekê lê hûr bû, dû re ji kukla re got. Her wekî Melampos em dikarin bi te re jî li hev bikin. Lihevkirina çi? Wekî qewlê berê em dê heftiyê carekê bên vê derê û heşt mirîşkan bibin. Heft jê yên me, yek jê jî ya te ye. Îcar gava em bên vê derê divê tu xwe li xewê deynî. Ewtînî mewtînî tune. Me li hev kir? Ma qey Melampos wisa dikir? Belê, wisa dikir. Em û ew me pir baş li hev kiribû. Me bi serê hev sond dixwar. Em her wekî nal û bizmar bûn. Qet xeman nexwe, serê subehê wê mirîşka pirtikandî li ber te be. Çawa ye, me li hev kir an na? Pînokyo got. Ma ev jî pirs e, helbet me li hev kir. Çar kûje bi dizîka ketin pînikê. Çawa ketin hundirê pînikê, derî ji hêla din ve hat girtin. Pînokyo derî li wan girtibû. Ji bo venebe jî çûbû kevrekî qerase anîbû, spartibû derî. Pînokyo bi derbekê ev tişt kirin. Wexta wisa dikir di ber re jî diewtiya. Cotkar bi ewtîniyê şiyar bû. Ji nav cihên xwe çeng bû. Rahişt tivinga xwe û çû ber paceyê, qêriya. Ew kî ye? Pînokyo bi kelecan got. Min dest zeft kirin. Ka li ku ne? Di pînikê de ne. Nebî nebî tu wan berdî. Bisekine va ez têm. Her çar kûje bi awayekî tawanbarkirî di pînikê de mabûn sekinî. Cotkar got, Axirê hûn hatin zeftê, pîsên heram! Ez dê we her çaran jî bidim xandar. Ew dê wisa bi xweşikayî çermê we bigure û dê goştê we jî bibirêje. A rast hûn ne layiqê vê şerefê ne jî, lê ka çi bikim? Dilê min bi we naşewite. Kûje pir tirsiyabûn. Ji fediya serê xwe bera ber xwe dabûn. Wisa bêdeng guh li cotkêr dikirin. Dû re cotkar berê xwe da Pînokyo û got, Pînokyo, ez çiqasî malavayiya te bikim jî qîm nake. Û dûre lê zêde kir. Tu çawa bi van dizan hesiyayî? Melamposê min tu carê bi wan nedihesiya. Pînokyo dikaribû axaftina xwe û kûje rasterast ji cotkêr re bibêje. Lê ne rast bû ku meriv li du kûçikekî mirarbûyî biaxive. Ew bêdeng ma, sekinî. Lê ji bo ku cotkar zêde nekeve tatêlê, got. Apê cotkar, ji van kûjeyan yek jê hat ji min re got, Were em û tu em li hev bikin. Lê min qebûl nekir. Aferim ji te re Pînokyo, aferim. Dûre pişta kukla mist da û got. Nexwe tu ne zarokekî xirab î. Ez dê ji ber vê tevgera te ya esîl xelatekê bidim te. Tu azad î. Haydê lawê min, tu dikarî biçî mala xwe. Piştî van gotinên cotkar toqa stûyê Pînokyo derxist. Beşa 22 em. Pînokyo pir li ber mirina periya daristanê ya porşîn dikeve. Pînokyo wexta stûyê xwe ji toqê xelas kir ji kêfan got. O xweş, dinya çiqas xweş e! Dixwest kêlî berî kêliyê periya daristanê bibîne. Xwe li nav daristanekê gur, asê û tarî xist. Rovî û pisîkê ew li vê daristanê qefaltibûn û bi darberûyê ve daliqandibûn. Li wir, li mala spî ya periya daristanê ya porşîn geriya. Mal ji holê rabûbû. Li şûna wê kevirekî spî hatibû çikandin. Li ser kevir jî ev gotin hatibûn nivîsîn. Periya daristanê ya porşîn li vê derê radzê. Ji ber ku birayê wê yê biçûk Pînokyo terka wê kiriye, ji kerban miriye. Pînokyo bi wan çavên xwe yên xumîna hêsiran ji wan dihat, bi zorê nivîsa li ser kevir xwend. Çok vedan û kevirê mermerî maçî kir. Kir îskeîsk. Di wê navê de eyloyek difiriya. Wexta çav bi wî halê Pînokyo ket, meraq kir. Hêdî hêdî xwe berda jêr û hat li kêleka Pînokyo rawestiya. Eyloyê jê pirsî, Lawê min, tu li vê derê çi dikî? Tu nabînî, ez digirîm. Ji bo çi? Bi derd û kul im, ji lewma. Pînokyo dixwest Eylo ji cem wî biçe. Lê wisa xuya bû dilê wê û çûnê tune bû. Di nav hevalên te de kesekî bi navê Pînokyo heye? Pînokyo ez im, tu doza çi dikî? Eyloyê xwe bi ser guhê Pînokyo de xwar kir. Wekî bi pistînî tiştnan bibêje, hêdîka kir xurexur. Lawê min, tu Gebetto jî nas dikî? Te got Gebetto? Ax, bavê min ê belengaz! Ji kerema xwe rast bibêje, bavê min çawa ye? Qey nexweş e? Sê roj berê min ew li bendergehê dît, pir bi endîşe bû. Çima bi endîşe bû? Ji ber ku ev çar meh in xeberê ji te nagire. Çûye kelekek kirê kiriye û biryar daye ku li seranserê cîhanê li te bigere. Ew bendergeh pir dûrî vir e. Kêm zêde bi qasî 1000 kîlometreyî. Of! Bavê min ê reben pir li dûr e. Ez dê çawa karibim herim wir? Heger bixwazî ez dikarim te bibim. Bi çi awayî? Ma jê rehettir. Ez dê te li pişta xwe bikim û bi baskên xwe yên zexm te bifirînim. Rast ji min re bibêje, tu çend kîlo yî? Pînokyo bi dilxweşî keniya. Kîloyên çi? Ez bi qasî perîkekê sivik im. Eyloyê got, Baş e, nexwe li pişta min siwar be. Pînokyo her wekî siwaran li ser qorika Eyloyê siwar bû û çîmên xwe dirêj kirin. De haydê! Te digot qey Eylo jî li benda vê halana kukle bû, zû zûka bi hewayê ket. Wexta roj hilat xwe gihandin bajarê bendergehê. Eyloyê hêdîka Pînokyo daxist peravê. Bi dû re bêyî ku li benda malavayiyê jî bisekine bi hewa ket û ji ber çavan winda bû. Kersax pir qelebalix bû. Mirovan bi endîşe dest û milên xwe dihejandin û li wê kelekê dinêrîn ku pir dûrî peravê bû û di nava pelên dijwar de diçû û dihat. Pînokyo xwe nêzîkî pîrejinekê kir û jê pirsî. Çi bûye? Ev zilamê extiyar ji bo kurê xwe yê winda bibîne xwe li nav behrê xistiye. Bi vî keleka ku di nav pelan de diperpite? Belê belê her bi wê. Ha wê kêliyê zilamê di kelekê de nas kir. Bavê wî bû. Bi awayekî bêhêvî qêriya. Bavo! Ew bavê min e! Ev qêrîn di nava pelan de tepisî, winda bû. Pînokyo dest û milên xwe hejandin û dixwest ji bavê xwe re bibêje ku ew li vê derê ye. Lê bêfeyde bû. Çi ku zilamê di keleka ku di nav pelan de geh noq dibû geh bi ser avê diket, ne mimkun bû ku Pînokyo bibîne. Kelek cara dawî bi ber çavan ket û winda bû. Masîvanan got, Wey li min ê, zilamê reben fetisî, kes jî nikare wî xelas bike. Dû re bi pistînî dest bi duayan kirin û çûn ser karê xwe. Ji nişkan ve qêrînek çêbû. Ê diqêriya Pînokyo bû. Xwe ji ser zinaran avêtibû behrê. Bavo, bise ez dê te rizgar bikim! Di vê qêrîna bêhêvî de hêzek hebû ku hêviya jiyanê li zilamê extiyar peyda dikir. Her kes şaş ma, sekinî. Tu hêzê nikaribû Pînokyoyê ku xwe ji ser wan zinarên bilind avêtibû behrê noqê bin avê bike. Çiku Pînokyo ji textikan hatibû çêkirin. Ma textik noqê bin avê dibin? Na, piçûkê merdilê min, na, nabe helbet. Noq nabe. Masîvanên li peravê kom bûbûn, belesebeb di ber diketin. Wax, wax, rebeno! Beşa 23. Hevdîtin bi periya daristanê re li bajarê jêhatiyan. Pînokyo bawer dikir ku heger di wext de bigihêjê wê bavê xwe bi xelasê bixe. Ji bo vê jî wê şevê bênavber çeplên xwe li avê xistin, avjênî kir. Te digot qey a dibare ne baran e, tofan e. Piştî brûskên ku vedidan xurmîniya ezmanan tevlî himîniya pêlan dibû. Dema dinya zeriqî reşahî xuya bû. Ev giraveke li nav behrê bû. Westiya bû, lewma hem avjênî dikir hem jî hinekî xwe bera bextê pêlan dida. Bi vî awayî gihişt Kersaxê. Ji nişkan ve tav derket û rojeke bi tên dest pê kir. Pînokyo kincên xwe yên şilopilo ji xwe kirin û ew li Kersaxê raxistin da ku ziwa bibin. Xwe bi xwe got, Çi giraveke xweşik! Li hê tu bi navê wê jî nizanî. Çi ecêb e! Gava bipirsin tu li ku yî, tu dê çi bibêjî? A rast ev tiştekî komîk e. Baş e lê bi rastî jî ez li ku me? Dema wisa bêhêvî bû û li derdora xwe dinêrî, fînmasiyek bi lez di ber wî re derbas bû. Pînokyo got, Heh, ez dikarim ji wî bipirsim. Gelo meriv çawa gazî kesekî dike ku navê wî nizane? Nizanîbû. Hema çawa ji dilê wî hat, bi wî awayî gazî Masî kir. Roja te bi xêr birêz Masî, gelo dikarim tiştekî ji te bipirsim? Fîn Masî hem henekbaz bû hem kubar. Tu dixwazî du tiştan bipirse. Gelo li vî welatî bêyî ku meriv bibe êmê kes nedin, deverek heye ku meriv zikê xwe lê têr bike? Helbet heye. Dikarim navê aşxaneyekê li van texman jî bibêjim. Ez dê çawa karibim biçim wir? Xwe li şivereya li destê çepê bixe. Rast bimeşe. Ne mimkun e tu xwe şaş bikî. Dixwazim vê jî bipirsim. Tu bi şev û bi roj di nava behrê de digerî. Gelo di kelekeke biçûk de tu qet leqayî kesekî hatî ku di nav pêlan de diperpitî? Çima? Zilamê di wê kelekê de bavê min e. Wa! Duh hemû kelek di wê firtoneyê de qelibîn. Bêguman niha ew jî fetisiye. Ma tu dibêjî bavê min rizgar nebûye? Fîn Masî got. Ne bawer im. Di rojên wisa de li van deran cinawerên behrê pir in. Ew cinawirên ji wan re dibêjin kalafat bi qasî balînayekî mezin in. Ez dibêjim niha bavê te jî di zikê cinawirê kalafat de ye. Birêz Apê Masî, gelo tu dikarî hinekî din jî ji min re behsa vî cinawirî bikî? Fîn Masî henekbaz ji Pînokyo re got. Ez nizanim ez dê çawa ji te re bibêjim. Kalafatek ji avahiyeke pêncqatî mezintir e. Wexta wî devê xwe yê bi qasî tûnêlekî mezin vekir, lokomotîfeke mezin bi rehetî dikare têkeve devê wî. Pînokyo ji tirsan hindik mabû ji xwe ve biçe. Bi qîrîn got. Xwedêyo! Yanî ew qasî mezin e? Kincên xwe yên ji bo ziwa bibin danîbûn ber tavê bi endîşe li xwe kirin. Wexta bi rê ket ji bîr nekir ku malavayiya Fînmasî bike. Bi xatirê te Apê Masî, ez deyndarê te me. Ez dê vê qenciya te ji bîr nekim. Pînokyo berê xwe da wê rêya Fînmasî li ber xistibû. Zû zûka meşiya. Çû hey çû. Di nîv saetê de gelek rê meşiya. Axirê gihîşt bajarê mêşên jêhatî. Li bajêr her kes xwedî kar bû, her kes dişixulî. Li kûçe û kolanan candarek beradayî û tiral tune bû. Pînokyo xwe bi xwe got. Ev der ne li gorî min e. Ez ji bo şixul nehatime xuliqandin. Bi vî awayî li nav bajêr geriya. Lê gava digeriya ji nêza xurexura zikê wî bû. 20 saet bûn zewade bi devê wî nebûbû. Divê çi bikira? Gelo beramberî hinek xwarin ji xwe re karek peyda bikira an bi parsê biketa? Nizanibû dê çi bike. Mirovên extiyar û seqet jî gava pars dikirin xwe biçûk dixistin. A rast parsekî karekî nexweş bû. Belkî karê herî adî parsekî bû. Wexta Pînokyo bi fikrên wisa dimeşiya, zilamekî extiyar derket pêşiya wî ku bi zorê du erebokên barê wan komir dikişand. Ji fediya Soromoro bû. Xwe avêt dexlê zilam. Ez benî, ji kerema xwe guh li min bike. Ji nêza dimrim, alî min bike. Komirvanê extiyar got. Heger tu alî min van her du erebokan heya malê bikişînî, ez dê du qurişan bidim te. Çawa ye, me li hev kir an na? Pînokyo ji ber van gotinên zilam madê xwe tirş kiribû. A rast ne li benda bazariyeke wisa bûm. Ma ez ker im ku xwe bidim ber erebokê. Komirvan got, Tu bi qêma xwe, lê heger bi rastî jî zikê te birçî be, tu dê dev ji bêquretiya xwe ya pûç berdî û zikê xwe têr bikî. Lê baldar be, bila mîdeya te neêşe ha! Pînokyo bîskek bi şûn de leqayî hosteyekî dîwaran hat ku xirarek kirêc li ser pişta wî bû. Pînokyo ber bi wî ve çû û got. Apo, zikê min pir birçî ye. Tu dikaribî pênc qurîşan bidî min? Hoste got, Serçavan! Tu bi serê wî xirarî bigirî û alî min bikî, ez dê 20 qurîşî bidim te. Pînokyo got. Ma ez dê vî barê giran çawa hilgirim? Naxwazim bibetilim. Zilam got. Binêre lawê min. Heya tu nebetilî zikê te têr nabe. Nebî nebî tu vê şîreta min ji bîr bikî. Di nîv saetê de ji 20 kesan pars kiribû. Lê belê te digot qey her 20 kesî gotina xwe kiribû yek û jê re gotibûn beramberî kar û kedê wê pereyan bidin wî. Bi kurtî şîret lê kiribûn. Ji dêvla ku tu li kuçe û kolanan betal bigerî û parsê bikî, here ji xwe re karekî bibîne û heqê nanê xwe bi dest bixe. Herî dawî leqayî xaltîkekê hat ku du cêrên avê hilgirtibûn. Pînokyo bang li wê kir. Xaltî, xaltî! Pir tî bûme, gelo dikarim gulpek ava cêra te vexwim? Xaltîkê got, Were lawê min. Pînokyo wexta ku têra dilê xwe av vexwar û dora devê xwe paqij kir, got, Ox, min tîna xwe şikand. Bi ser de jî min zikê xwe têr bikira. Hindik maye ji nêza bimirim. Heger tu ji van cêran yekî hilgirî û bînî malê, ez dê hinek nan bidim te. Pînokyo geh li jinê nêrî, geh jî li cêrê, lê tiştek negot. Li cem nan, teyfikek jî selateya kelemê. Çawa ye, he, çêbû? Pînokyo careke din li cêra avê nêrî, lê car din deng ji xwe neanî. Piştî kelemê jî ez dê çikolateyek bi şîr bidim te. Wexta Pînokyo navê çikolateyê bihîst, ji kêfan qîriya. Baş e, ez dê cêra te hilgirim û bibim malê. Cêr jî giran bû. Pînokyo dît wisa nabe, rabû cêr danî ser serê xwe. Wexta gihîşt malê, xaltîka dilpak Pînokyo bir ser sifreya amade. Wekî ku jinikê gotibû, li ser sifreyê hinek nan, teyfikek selateya kelemê û pakêtek mezin ya çokolateyê hebûn. Pînokyo sekin lê tune bû. Wekî zikmezinan dixwar. Her ku dixwar hîn bêtir birçî dibû. Piştî ku zewadên li ser sifreyê giş xwarin û tiştek nehişt, serê xwe rakir, xwest malavaiya xaltiyê bike. Bi baldarî li vê jina dilpak nêrî û hey nêrî, mat ma sekinî, got, Wey, ez dibêjim qey tu ew kê yî? Jina dilpak bi xemgînî bişirî, Lawê min, tu çima wisa mat ma sekinî? Ax, ma meriv ev qasî dişibe hev. Tu, tu, tu hingî dişibî wê. Wey gîdî, qey tu ew î? Ev deng, dengê wê ye. Ev çav, çavên wê ne. Ev por, porê wê ye. Belê, belê, ev porê şipşîn, porê wê ezmanî ye. Ax, periya min a xweşik, periya xembar a daristana dilşewat. Ew, a ku niha li ber min tu yî ne wisa? Bi tenê ez dizanim ku bêyî te bi çiqasî êşiya. Em dê carekê din ji hev neqetin, ne wisa? Wexta Pînokyo ev tişt digotin, hêsir ji çavan dibariyan. Li ber wê jina dilpak rûnişt û sama sekinî. Beşa 24 e, Ji kukletiyê ber bi mirovbûnê ve. Periya qenciyê ya daristanên dilşewat pêşî xwestibû nasnameya xwe ji Pînokyo veşêre. Lê belê ji ber wê liv û tevgera ji dil a Pînokyo pêwîstî bi domandina vê lîstikê nedît. Got, Ax nehsê nehs! Ka bibêje, te çawa ez nas kirim? Ma tu nebûyî xwîşka min, ew roj baş tê bîra min. Periyê bi xemgînî got, Belê belê, wê rojê ez xwişka te bûm. Lê va tu dibînî ez bûme xaltîkeke pîr. Pînokyo bi dilxweşî li çepikan xist û got. O xweş! Ji niha û pê ve ez dê ji te re bibêjim dayê. Ji xwe ji kengî ve ye hesreta dayikê xwe li dilê min girtiye. Min tim digot, xwezî dayikeke min jî hebûye. Lê binêre, vaye xwesteka min pêk hat. Lê ez tiştekî meraq dikim, tu xwişka min a biçûk, çi bû ku wisa ji nişkan ve mezin û extiyar bûyî? Ji kerema xwe tu dikarî bibêjî? Periya qenciyê tiliya xwe ya nîşanê danî ser her du lêvên xwe, hêdîka kir pistînî. Ev meseleyeke nihênî ye. Ji kerema xwe vê nihêniyê ji min re jî bibêje. Ez jî dixwazim zûzûka mezin bibim. Li ber vê qama xwe ya hûrik pir fedî dikim. Periya qenciyê got. Tu mezin nabî, ji ber ku. Belê, ji ber çi? Ji ber ku kukle mezin nabin. Wexta çêdibin kukle ne û wexta dimirin jî kukle ne. Of! Ji ber kuklebûyînê bêzar bûme. Ez jî dixwazim wekî zarokên din bi rih û can bibim û mezin bibim. Xwezî min zanibûya çawa dibe. Periya qenciyê got, Pir hêsan e, pêşî divê tu bibî zarokekî qenc. Çima? Ma qey ez ne zarokekî qenc im? Helbet tu ne qenc î. Zarokên qenc guh li merivan dikin, diçin dibistanê, li dersên xwe dişxulin. Hela bibêje, ji van tiştan te kîjan jê kiriye? Tu rast dibêjî, min qet li guh mirovan nekiriye. Ji dibistanê reviyam. Min ji tiralî û nehsiyê hez kir. Çi hat bîra min, min kir. Di ji niha û pê de ez dê jî bibim zarokekî qenc. Ez sond dixwim. Sond dixwî? Belê, ez dê bibim zarokekî biaqil û guh li mirovan bikim. Aferîn Pînokyo, te kêfa min anî. Ez te pîroz dikim. Ez pir ketime heyra bavê xwe. Gelo haya te jê heye? Nizanim. Pînokyo pir li ber vê bersiva neyîniya periya qenciyê ketibû. Bi dilkeserî careke din pirsî. Gelo ez dê karibim careke din bavê xwe bibînim? Min wisa bêriya bavê xwe kiriye, wisa. Periya qenciyê got. Hêvîdar im tu dê wî bibînî Pînokyo. Vê bersivê dilê Pînokyo pir xweş kiribû. Bi piltepilt axivî û ji kêfan destê periya qenciyê maçî kir. Te digot qey hişê xwe xwariye. Wiha bi dilgermî li diya xwe nêrî û qêriya. Dayê, nexwe tu nemiriyî ha? Vaye tu dijî? Biçûkê min, hema tu çawa bixwazî bila wisa be. Wexta min nivîsa li ser van kevirên spî xwend, wisa giriyam, wisa giriyam. Ez dizanim tu giriyayî, jixwe ji ber vê min tu bexşandî. Zarokekî dilpak nehs be jî axirê dê were ser rêya rast. Ma ez ji bo çi hatim heya van dera? Sirf ji bo ku te bibînim û wekî kurê xwe li te miqate bim. Nizanim te fêm kir an na. Pînokyo ji kêfan dubare digot. Ax, tralallalalla, tralallalalla û li cihê xwe nedisekinî. Ji niha û pê ve tu dê biaqil bî û guh li merivan bikî. Çêbû? Çêbû dayê, ez dê bibim zarokekî biaqil. Ez sond dixwim. Sibehê tu dê dest bi dibistanê bikî. Van gotinên periya qenciyê ew bi şirîna li ser lêvên Pînokyo qerisand. Kêfa wî şikiya. Her wiha piştî dibistanê jî tu dê ji xwe re karekî peyda bikî. Pînokyo madê xwe tirş kir û kir mizamiz. Periya qenciyê pê re qeyidî. Ev çi mizamiza te ye? Ez dibêjim temenê min bor ye, ne yê dibistanê ye. Lawê min, nebî nebî tu vê rastiyê ji bîr bikî, temen ji hînbûnê re tune ye. Baş e, em bibêjin ez çûm dibistanê, lê ez naxwazim di karekî de bişixulim. Ez ji şixul hez nakim. Periya qenciyê got, Lawê min, dawiya kesên wisa difikirin ne bi xêr e. Dixwazî hejar be, dixwazî zengîn be. Li vê cîhanê tu mecbûr î ku bişxulî. Kesekî betal tim li tiştê xirab difikire. Çi ku hay û baya wî tim li ser xirabiyan û nehsiyan e. Heger em di temenekî biçûk de zarokan ji vê belaya tiraliyê xilas nekin, axirê em dê leqayî karesatên civakî werin. Kesekî ku neşxule wexta extiyar bibe cihê wî bendîxane ye. Pînokyo piştî ku baş guh li şîretên periya qenciyê kir, diya xwe himbêz kir. Bila ve dayê, ez dê biçim dibistanê û ji xwe re karekî jî peyda bikim. Ez dê bibim mirov. Ji bo bibim mirovekî bi re ez dê bişxulim. Êdî ji kukletiyê aciz bûme. Lê tu dê barê min sivik bikî. Periya qenciyê bi wan tiliyên xwe yên wekî perkekê sivik serê kurê xwe miz da û got. Ez dê ji alîkariya te bikim, lê nebî nebî tu ji bîr bikî, bidestxistina vê di destê te de ye. Beşa 25 em, Pînokyo diçe dibistanê. Roja din Pînokyo dest bi dibistana gund kir. Wexta zarokan dît ku kuklayek hatiye dibistanê, dest bi heyteholê kirin. Ji bo zarokên ku li derdora Pînokyo kom bûn, kêf û şahî dest pê kiribû. Hinan jê kumikê li serê Pînokyo dikişand û diavêt erdê, hinan jê jî ji paş ve çakêtê wî dikişand. Zarokê bi navê Balîka jî bi pênûsa bi hibir li ser lêvên hevalê xwe simbêlek mezin xêz dikir. Yek jê hebû ji edetê derxistibû. Xwestibû benik li dest û nigên Pînokyo girê bide û pê bilîze. Pînokyo pêşî ji ber vê heyteholê deng ji xwe neanîbû, lê bi dû re xwe aciz kir û ji nişkan ve got. Hey, hela li min mêze bikin! Ez nehatime vê derê ku bibim pêlîstoka we. Ez bi rêzgirî nêzî we dibim. Nexwe divê hûn jî bi heman awayî nêz bibin. Ev heqê min e jî. We got erê. Wexta zarokan vê heytehol û nehsiya xwe didomandin, di ber re jî digotin. Ev kundir rast dibêje. Aferim ji te re. Tu her wekî pirtûkan diaxivî. Mavropiyê ku ji gişan nehstir bû, wexta xwest pozê Pînokyo yê ku ji hêrsan sor bûbû bikişîne, Pînokyo di bin textebendê re pehînek lê xist. Mavropiyê kir lûbelû. Ay! Haho! Nigên wî çiqas hişk in! Pînokyo nesekinî. Vê carê jî enîşka xwe li nava yekî din xist. Zarokê şûm got, Weyla! Enîşka wî ji pehîna wî xirabtir e. Piştî ku zarokan dît wê nikaribin zora Pînokyo bibin, ji bêgavî bi rêzdarî nêzî wî bûn. Pînokyo di wextekî kurt de bû xwendekarê herî şêrîn ê dibistanê. Ji ber ku jêhatî û jîr bû, kêfa mamosteyê wî jê re dihat. Lê belê qisûreke wî hebû. Mamoste çend caran ew hişyar kiribû û gotibû, Pînokyo, bi hevalên xirab re neaxive. Lawê min, heta ji te tê nêzî kesên wisa nebe. Periya qenciyê jî di pend û şîretên xwe de ne kêmî mamoste bû. Lê ev pend û şîret li vî guhê Pînokyo diketin, di yê din re derdiketin. Rojek ji rojan Pînokyo cardin berê xwe dabû dibistanê. Lê di rê de leqayî hevalekî xwe yê xirab hat. Hevalê xirab got, Te bihîst ne wisa, tiştekî ecêb qewimiye. Pînokyoyê dilsaf got, Na, ma çi bûye? Masîvanan samasiyek mezin zeft kiriye û ew anîne peravê. Ji nişkan ve kelecanekê xwe li Pînokyo girt û qêriya. Ha ho! Ma ne cinawirê Kalafat be! Wê roja ku bavê min di behrê de fetisîbû hatibû dîtin. Zarokê şûm got. Nizanim, lê heger tu bixwazî tu jî dikarî bi me re werî. Na, ez dê biçim dibistanê. De tu jî lo, tu dibêjî qeydê dibistan bireve, heval wê derê ye. Tu îro neçî dê çi bibe? Îcar ez dê dûre ji mamoste re çi bibêjim? Haya mamoste dê ji ku jê çêbibe? Rebena, hingî berê xwe didin zarokan dimirin. Em neçin qet nebe dê hinekî bêhna xwe bidin. Îcar diya min ez dê jê re çi bibêjim? Tu nebêjî dê ji ku zanibe? Masî li ku ye? Li cihekî pir dûr e. Bi çûn û hatinê saetek e. Saetek jî li wir derbas be, kêm zêde bi qasî du saetan. Nexwe haydê em baz bidin. Ketin pêşbaziyekê, bi bazdan berê xwe dan aliyê Samasî. Lê rebenê Pînokyo nizanîbû ku çawa ber bi bobelatekê ve baz dide. Ji bo xwe bigihîne hevalên xwe yên mizawir, bi wê qama qut her baz dida. Beşa 26 em. Pînokyo cardin tê girtin. Wexta Pînokyo û hevalên xwe gihîştin Kersaxê, zarokên nehs ên dibistanê hemû li wir bûn. Lê Semasî tune bû. Pînokyo ji yekî pirsî. Ka Semasî li ku ye? Yek ji wan keniya û got. Belkî zikê wî birçî bûbe û çûbe xwarinê bixwe. Yekî din hîn bêtir nepixand, diranê xwe qîç kirin û got, Na lo! Ma we nedê çawa honijî, belkî jî çavê xwe germ dike li nav nivînê xwe yê behrî. Pînokyo ji van xeberdanên eletewş tê derxist ku hevalên wî henekê xwe pê dikin, aciz bû. Ber bayê derewên wan ketibû û hatibû heta van deran. Îcar Pînokyoyê me yê reben nizanîbû dê li ber dibistana xwe, li ber mamosteyê xwe yan jî li ber periya qenc bikeve. Destê xwe li devê xwe xistin û qêriya. Bi vê derew û çîrwanoka Samasî çi bi destê we ket he? Ji kerema xwe ka bibêjin çi bi destê we ket? Hey sertextik! Qey hê te fêm nekiriye? Ji bo tu neçî dibistanê me derew li te kir. Ma ne eyb û fedî ye? Ma meriv her roj dihere dibistanê. Tu dê kengî dev ji vê bargîraniyê berdî he? Ez dişxulim, ji we re çi? Ka binêrin, hîn jî xwe li xamiyê datîne. Çawa ji me re çi? Seba te mamoste her roj bi me dixeyde. Çi? Min fêm nekir. Xwendekarên wekî te jêhatî bela serê zarokên wekî me nehsin. Seba te mamoste me kêm dibîne. Ma nabe ku tu pir neşxulî ha? Ji bo ku bi we xweş were divê çi bikim? Neşxule hevalo, neşxule. Lê binêre, nebî nebî ji aqilê xwe derxî. Ji bo me sê tiştên talûke hene, dibistan, ders û mamoste. Tu jî wekî me dev ji van tiştan berde. Em bibêjin dilê min û şixul hebe. Em bibêjin ez ji dibistana xwe, ji mamosteyê xwe hez dikim. Aha, wê çaxê berê meselê digihe cihekî din. Em dê hew hevaltiya te bikin û em dê di firsenda ewil de jî heyfa xwe hilînin. Pînokyoyê ku xistibû serê xwe dê bibe mirov, got. Xurîka min neyne, min nekenînin. Serekê wan li ser serê Pînokyo sekinî û wekî dîkan nepixî, bi qêrîn got, Guhê xwe baş bide min. Ev tişta tu dikî qaqibokirin e. Em jî ji te natirsin. Lê tu dizanî, em heft kes in. Ji bîr neke, em heft caran li te ne. Pînokyo bi deng kir hîqehîq. O xweş, heft û heft pisîka dûve teht. Ha! Serekê wan qêriya, got. We bihîst ne dibêjî çi? Heqaret li me kir. Ku dera me pisîk e, li gotina xwe poşman bibe. Pînokyo destê xwe bir ber pozê xwe, bi tilîkên xwe henekê xwe bi wan kir. Hîqehîqa wî bû. Pînokyo, li gotina xwe poşman bibe, yan na em ji te re dizanin. Pînokyo dîsa bi tiliyên xwe yên li ber pozê xwe henekê xwe bi wan kir, bi ser de jî kir hîqehîq. Em dê lêxistinek wisa li te bikin heya tu bibêjî tobe. Lê ne xema Pînokyo bû, hema dikeniya û bi tiliyên xwe henekê xwe bi wan dikir. Serekê wan êriş bir ser Pînokyo û qêriya, Niha ez dê henekan nîşanî te bidim. Her heft zarokên nehs têra dilê Pînokyo lê xistin. Bi kulm û pehînan serobero lê dixistin. Lê belê Pînokyo bi tena serê xwe wekî şêran bi heft kesan re şer dikir. Bi pehînên nigên xwe yên textikî zarok çavtirsan dikiribûn. Gava dîtin ku Pînokyo dê yeko yeko ji heqê wan derkeve, vê carê rabûn ji dûr ve kevir avêtin wî. Her heft heval ji nişkan ve li hev kirin û belav bûn. Kevir, lênûsk, pirtûk û pênûsên di çenteyên xwe de yeko yeko avêtin Pînokyo. Lê belê kukle bi hosteyî ji heqê wan êrîşan derdiket. Wexta zarokan dît ku tiştek di çenteyê wan de nemaye, vê carê çenteyê Pînokyo vekirin. Ji şerodan yekî jê pirtûkeke stûr ji çente derxist û heta jê hebû çeng kir. Lê ji dêvla ku pirtûk li serê Pînokyo bikeve, çû li serê şerodekê ket. Zarok di cih de got. Ay yadê! Û got terp ket erdê. Zarokên şerûd gotin qey hevalê wan miriye, lewma ji tirsan zûzûka ji wir çûn. Pînokyo hem tirsiyabû hem pir li ber ketibû. Wekî bibêje min çi xwelî li serê xwe kir, bi kulman li serê xwe xist. Bîskek şûn de cendirme hatibûn cihê şer. Cendirmeyê wisa xuya bû fermandar e ji Pînokyo pirsî. Çi bûye? Hevalê min birîndar bûye, alî wî dikim. Heman mamê cendirme xwe bi ser zarok de xwar kir û lê nêrî. Birîna serê vî zarokî pir xedar e, kê wisa kir? Pînokyo bêtir tirsiya, devê wî li hev ket û got. Min, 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 min wisa, wisa nekiriye. Madem te wisa nekiriye, nexwe ka kevir an jî darê li serê wî ketiye? Mamê cendirme bi kevir û dar birîndar nebûye, bi vê pirtûka giran wisa lê hat. Ev pirtûk a kê ye? A min e mamê cendirme. Were vir nehso. Hem tu dibêjî min nekiriye, hem tu dibêjî pirtûka min e. Ma wisa dibe? Cendirmeyan destê xwe ji keleka masîvanan a li nêzî peravê re li ba kirin, ew dan sekinandin û gotin, Serê vî kurkî şikiyaye, wî bi keleka xwe bibe mala wî, em dê bi dû re pê re eleqedar bibin. Piştî ku cendirmeyan zarok li kelekê siwar kir û ew ber bi malê ve şand, fermandar li pêş û Pînokyo jî di nav lepê her du cendirmeyên din de ber bi gund ve meşiyan. Gava hat bîra Pînokyo ku dê di nava gund de di ber malan re biçin, bêtir xemgîn bû. Gava diya wî çav bi wî biketa, wê çi bigota? Çokên wî dilerizîn. Hindik mabû kezeba wî di devê wî re derkeve. Hindik mabû ew bigihijin rêya gund, lê ji nişkan ve bayekî dest pê kir. Bayê şewqeya Pînokyo firand. Pînokyo bi endîşe got. Mamê cendirme, bihêle ez biçim şewqeya xwe bînim. Here, lê xwe zêde eware neke. Pînokyo rahişt şewqeya xwe. Ji dêvla ku bide serê xwe, xist nav diranên xwe û bi şid dev lê kir. Ji nişkan ve wekî tîrekê xwe li nav cendirmeyan xist û ber bi behrê ve beziya. Cendirme mat man, sekinîn. Pînokyo li nav kuçeyên qerebalix dibeziya. Sê cendirmeyan jî ji bo ku wî zeft bikin didan dû wî. Gava her sêyan fêm kir ku dê nikaribin Pînokyo zeft bikin, vê carê kûçikê qereqolê xoşxoşê da dû wî. Ev bir ji bo gundiyan jî bûbû cihê şahînetê. Pînokyo li pêş, xoşxoş jî li dû wî, toz û dûxan bi ser serê xwe dixistin û direviyan. Beşa 27. Hindik mabû Pînokyo wekî masiyekê bihata sorkirin. Di navbera Pînokyo û kûçik de pêşbaziyeke xedar dest pê kiribû. Carnan gava kûçik nêzî wî dibû û hewl dida xwe bavêje dava wî, Pînokyo helkehelka wî li nav paşstûyê xwe hîs dikir. Di dilê xwe de got. Hema bigihên vê kersaxê temam e. Bîskek bi şûn de gihişt kersaxê. Gava li ser îskeleya textikî baz dida, dengê ligên wî yên textikî dihat. Teq, teq, teq. Wexta gihişt serê îskeleyê wekî beqekê xwe çeng kir behrê. Ji ber ku ji nişkan ve xwe avêt behrê, bû pilqîna avê. Kûçik jî hingî zû dibeziya, nikaribû xwe bigire û got tep ket nav avê. Em dibêjin ket. Erê, bira jî kûçik bi avjeniyê nizanîbû. Xoş xoş ji bo ku noqê bin avê nebe diperpitî. Her ku diperpitî bêtir noq dibû. Gelek av ketibû nava wî. Kûçik bi tirs kir ewtînî. Hewarê, fetisî! Dilê Pînokyo bi kûçik şewitî û got. Xoş xoş, bisekine, ez dê te xelas bikim, bisekine! Difetisim birayê Pînokyo, difetisim! Bilezîne, ay dayê, bilezîne! Sond bixwe ku wexta ez te xelas bikim tu dê nedî dû min. Ez sond dixwim, ez di dexlê te de me, bilezîne! Pînokyo hinekî fikirî, ji kûçik ditirsiya. Gotina bavê wî hat bîra wî. Qenciyê bi her kesê bike, nebî nebî tu xirabiyê bikî. Çi ku tu zerara qenciyê nagihije te. Pînokyo du caran çeplên xwe li avê xistin û nêzî kûçik bû. Destê xwe avêt toqa wî û ew li dû xwe ber bi kersaxê ve kişand. Kûçikê reben. Av pir çûbû nava wî. Nikaribû biaxiviya. Wexta Pînokyo ji cem wî çû jê re got. Derbasî be, heydê bi xatirê te. Xoşxoşê reben wisa melûl û bi rûkenî li rizgarkerê xwe nêrî. Oxir be Pînokyoyê hêja. Ji bo ku te ez xelas kirim sipas dikim. Oxira xêrê be. Dil dixwest ez jî qenciyekê bi te bikim. Wexta tu tengav bibî were cem min. Pînokyo xwe li nav behrê xist, avjenî kir û hey kir. Pînokyo serê xwe rakir û li zinarên mezin nêrî. Li serê gir ji qulkeke wekî şikeftan dûxan bilind dibû. Xwe bi xwe got. Niha di wê şikeftê de kesin hene. Waya agir vê xistine. Ox, ez dê xwe germ bikim û bi xwe vebêm. Bi avjeniyê çû ber zinaran. Wê kêliyê tiştekî ecêb qewimî. Di bin avê de tiştek hebû û bergûyî vedihat. Mat ma sekinî. Her diçû dor lê teng dibû. Xwest bireve, lê nikarîbû. Ketibû nav toreke masiyan. Di nav torê de celeb celeb masiyên hûr û girs diperpitîn. Lê di wê kêliyê de kesekî çepel û lewitî ji şikeftê derket. Bi çermê xwe yê keskoyî ji masîvanekî bêtir dişibiya cinawirekî behrê. Tora masiyan ji nav behrê ber bi kersaxê ve kişand. Zilam xwe bi xwe got. Îro gelek masî ketine torê. Ez dê îro têra dilê xwe masiyan bixwim. Pînokyo jî di dilê xwe de şikir kir. Baş e ku ez ne masî me, ana vî zilamî dê ez jî bixwarama. Zilam bi zorê tora tije masî kişand hundirê şikeftê. Lapê xwe yê qerase xist nav torê û kulmek barbûn derxist. Bi dilxweşî qêriya. Hela tu li van gul û çîçekên behrê binêre, hela tu li van gulan. Dev ji barbûnan berda, vê carê berê xwe da zîperdasiyan. Hela tu li van zîperdasiyan binêre, ev çi gul ne wisa şînik in gidî. Lûfer, masîwirk, lewrek, wey gidî, ev çi berdarî ye? Her cara ku zilam destê xwe di nav torê re dikir, ji kêfan hindik mabû dîn bibe. Nedisekinî, xwe çeng dikir vî alî û wî alî. Zilam herî dawî Pînokyo ji nav tora masiyan derxist. Çavên wî yên beloqî zoq vebûn. Bi tirs li Pînokyo nêrî. Heya niha masiyekî bi vî rengî nedîtibû. Ev çi masî ye Xwedêyo? Tu gelek ne'metan didî evdên xwe, lê em dîsa nankoriyê dikin. Hebe tune be ev celevek pavûryayan e. Kela Pînokyo rabûbû, bi qîrîn got. Pavûryayê çi bêhiş, ez kukle me. Ku derê min dişibe kêvjale? Masîwan baweriya xwe pê anîbû ku ev pavûrya ye û wî jî bi qîrîn got. Wey! Nexwe ev pavûryayekî bi celebê kukleyan e. Tişt nabe. Ha pavûryayê kukleyî, ha kukleyê pavûryayî, ma çi ferq dike? Hele ka te bikemitînim. Ez ê te bi derbekê bixwim. Pînokyo nizanibû dê xwe aciz bike yan bitirse, an xwe bavêje dexlê wî. Dudilî bû. Çima tu fêm nakî lo ez ne masî me ne jî kêvjal im. Ez her wekî te mirov im, lê binêre, vaya diaxivim, mejiyê min jî wekî te dixebite. Wekî din delîl hewce ye. Masîvan got. Rast e, tu rast dibêjî. Meriv tê derdixe tu masiyekê bi ziman û jîr î. Lewma ez dê bi awayekî dî nêzî te bibim. Gelo ez te têxim firnê an te sor bikim? Hê min biryar nedaye. Lê ez te têxim firnê, te sor bikim û bikemitînim jî cardin divê bi baldarî nêzî te bibim. Min fêm nekir. Masîvan got. Ka bisekine ji te re ta bi derziyê ve bikim. Tu aferîdeyekî behrî, bi zimanî û difikirî. Em bûn dostên hev jî. Lewma divê ez bi awayekî din nêzî te bibim. Ka bibêje, ez te bi çi awayî bipijînim? Te di miqilkê de sor bikim an te bi ava bacana û firingan di firnê de sor bikim? Ji bo tiştên ku bixwim tiraliyê nakim. Haydê, ka bibêje, xwe aciz neke. Tu bi çi awayî dixwazî? Pînokyo got. Te pirsî, ez jî bibersivînim. Ruhê min ji hemû celebên pijandinê diçe. Min berde, ez biçim. Ji te tenê doza azadiya xwe dikim. Zilam got. Henekê xwe bi min neke, bi salan e masîvaniyê dikim. Cara ewil e min masiyek bi vî rengî zebt kiriye. A rast naxwazim ev firset ji destê min biçe. Haydê, ka bibêje, te di miqilkê de sor bikim? Belkî jî tu dixwazî tev li hevalên xwe bê sorkirin. Wexta tu çav li wan bikevî qet nebe tu dê bidî ber dilê xwe. Wexta Pînokyo fêm kir ku masîvan ji ya xwe danakeve û dê wî bixwe, got kûr û giriya. Zilam carekê biryar lê dabû. Pînokyo digot. Ax, min çi xwe lê serê xwe kir û ber bi bayê gotina hevalên xwe yên xirab ketim û ji dibistanê reviya. De bixwe, te îcar bila masîvanekî serhişk te di miqilkê de bixwe. Ji bo ji nav lapê masîvan bireve li ber xwe dida. Te digot qey bûye marmasî. Lê bêfêde bû. Zilam bi zilên li wir dest û pêyên Pînokyo qenc girê da û ew avêt cend masiyên din. Masî di nav arvanê da. Ew li ser dezgehê li kêleka hev rêz kirin. Pêşî li fer dûre bar bûn çîne kop. Di nav arvan de birin û anîn. Dor hatibû Pînokyo. Ji aliyekî ve miqilka li ser êgir û tê de qiçeqiça rûn. Li aliyê din jî masî û Pînokyoyê reben. Pînokyoyê ku ev qas tişt hatibûn seran, ji ber ku mirin pir nêzîkî wî bûbû, pir ditirsiya. Teperrepa wî bû, direhilî. Dixwest ku xwe bavêje dexlê masîvan, lê belê dev û diranên wî hatibûn girtin. Tenê bi çavan, belê bi çavan wî xwe diavêt dexlê wî. Lêbelê ne xema masîvanê awirkeskoyî bû. Piştî ku Pînokyoyê di nav lapên xwe yên mezin de di nav arvan de bir û anî, dê tê xista mixilka li ser êgir sincirî bû. Beşa 28em, Ziyafeta ji bo şerefa Pînokyo. Masîvan tam dê Pînokyo tê xista miqilkê, di wê navê de kûçikekî qerase bêhna wan masiyan kiribû. Xwe berda hundirê şikeftê. Zilam tev li kukleyê arvankirî mat ma. Wexta çav bi mêvanê xwe yê diranqîç ket, şaş ma. Bi dû re hêrs bû. Hoşt! Min qeş te here ji vir! Hoşt! Kûçikê heram! Lê kûçikê ku ji ber bêhna masiyan hîn bêtir birçî bûbû, wekî ku bibêje ji kerema xwe çenekê bide min jî teriya xwe dihejand. Masîvan bi ser de qêriya. Min ji te re got biqeşite! Û pehînek avêt wî. Kûçik vê carê diranên xwe nîşan dan û dengine wekî herr herr jê derketin. Diyar bû ku diranên xwe çîq dikirin. Di wê navê de dengekî ziravik, pir ziravik ji şikeftê hat. Xoş xoş, min xelas bike, ez di dexlê te de me, min xelas bike. Kûçik di cih de ev deng nas kir. Deng ji Pînokyoyê arvankirî dihat. Wê kêliyê birçîbûn mirçîbûn ji bîra xoşxoş çûbû. Wexta pêşî çav bi wî tebayê arvankirî ketibû, pê dernexistibû ku ew Pînokyo ye. Piştî pê hesiya ku Pînokyo ye, hema ji nişkan ve ew ji nav lapên masîvan xelas kir. Bi çi awayî? Helbet bi diranên xwe. Lê bêyî ku canê wî biêşîne. Masîvan pir hêrs bûbû, ji ber ku masiyek bi vî rengî ji dest çûbû, da dû, lê xwe negihand wî. Pînokyoyê ku di nav diranên xoşxoş de dihejiya, bi zehmetî ji mirinê filitîbû. Wexta gihîştin serê rêya gund, xoşxoş hêdika Pînokyo danê erdê. Pînokyo got. Te ez xelas kirim, ez deyndarê te me, spas dikim. Xoşxoş got. Qet ne xem e. Pêşî te ez xelas kirim, niha jî min tu xelas kirî. Îcar em ji hev safî bûn. Piştî bi dost û hevalbendî bi destê hev girtin, Xoşxoş û Pînokyo her du jî bi riya xwe de çûn. Xoşxoş çû ser karê xwe yê li qereqolê. Pînokyo jî çû holika çenga bûyê de. Zilamekî xwe li ber derî dabû ber berberoşkê. Pînokyo jê re got. Apo, tu qet rastî zarokekî serbirîndar hatî? Zilam got, Hê, belê, masîvanan zarokekî wisa anîn vê derê, lê. Qey mir? Na, zarok sax e, sipî sax e. Bîskek berê çû malê. Apo, tu bi ra dibêjî ne? Birîna wî ne xedar e, ne wisa? Dibe ku birîna wî xedar bûya, dibe ku bimraya. Rebeno pirtûkeke qalind avêtine serê wî. Kê pirtûk avêtiye serê wî? Nehsekî bi navê Pînokyo. Kukle xwe li nezaniyê danî û pirsî. Pînokyo yekî çawa ye? Ma ne min got, nehsekî derehanê ye, hevalê wan ê dibistanê bûye. Pînokyo hew îdare kir û bi qêrîn got. Ev derew in, ev bêbextî ne, na, mesele ne wisa ye. Ma tu Pînokyo nas dikî? Pînokyo cardin xwe li nezaniyê danî û ji neçarî derew kir. Pir nas nakim lê zarokekî qenc e. Ne wekî ku tu dibêjî nehs e. Zarokekî jîr e, wisa dibêjin. Wexta kukla ev derew kirin, destê xwe hêdîka bir ber pozê xwe. Pê hisiya ku pozê wî ji bihostekê zêdetir dirêj bûye. Bi telaş qêriya û got. Na apo, na! Nebî nebî tu ji gotinên min yeqîn bikî, ew yekî tiral, yekî nehs e. Ji dêvla here dibistanê, dihere bi zarokên nehs re hevaltiyê dike. Çawa wisa got, pozê wî cardin bû wekî berê. Zilamê extiyar pirsî. Ev çi halê te ye? Wekî tu di nav arvan de gevizî bî. Ewk apo, min xwe di dîwarekî de, lê min nizanibû kes kiriye. Îcar saqo û pantorên te li ku ne? Kumkê te jî ne di serê te de ye. Dizan pêşiya min birî, ez şilfî tazî kirim û berdam. Apo, ma qerpal merpalek tune ye ku ez li xwe bikim? Lawê min, ez yekî pir hejar im. Heger ev çewalê pînekirî bi kêrî te bê, rahêje. Pînokyo binê çewal û her du kêlekên wî qul kirin. Wekî qutikekî li xwe kir û bi rê ket. Wexta dimeşiya nigên wî bi paş de diçûn. Xwe bi xwe digot. Ez dê çawa bi vî qerpalî biçim cem dayika xwe ya periya qenciyê? Axirê gihîşt malê, li derî xist. Dengekî ji hundiro got, Çi ye? Perî li malê ye. Perî niha di xew de ye. Tu kî yî? Ez, ez, ez Pînokyo me. Kîjan Pînokyo? Pînokyo, Pînokyoyê li cem periya qenciyê dimîne. Seriyek di paceyê qata duduyan re xuya bû. Pînokyo ew di cih de nas kir. Ji ber ku wekî qepûşkan dimeşiya jê re digotin qepûşkê. Gava qepûşkê çav bi Pînokyo ket, got, Ha, tu yî, bisekine, vaye têm. Saetek du saet derbas bûn. Lê wexta Pînokyo dît derî nayê vekirin, kela wî rabû. Xwişka qepûşkê, te ji kerema xwe derî veke. Sebir bike lawê min, qepûşk ji lezê hez nakin. Hê qatek din jî maye, hinekî din jî sebir bike. Şev bû nîvê şevê, hîn jî derî venebûbû. Serê sibehê gava rojê avêt, xwişka qepûşkê hê nû hat, derî vekir û Pînokyo xist hundir. Pînokyo got. Xwişka qepûşkê, ji nêza mirim, xêra xwe tu dikarî tiştekî xwarinê bînî? Bisekine, ez dê bînim. Xwişka qepûşkê berra jî hin tişt miştên xwarinê anîn, lê tam sê saet bi şûn de anîn. Li ser sufreya zîvîn a ku dabû ser serê xwe, nan, mirîşkeke biraştî û çar heb mişmişên mezin hebûn. Xwişka qepûşkê got. Periya qenciyê jî niha şiyar bû. Ev tişt ji te re şandin. Pînokyo pêşî xwest li tama tiştên li ser sifreyê binêre. Lê tiştên li ser sifreyê ne tu nan, ne tu goştê mirîşkan û ne jî tu mişmiş bûn. Wexta Pînokyo dît nan ji cilsê, mirîşk ji miqawayê û mişmiş jî bi axa boyaxkirî ne, mat ma. Pînokyo nizanibû bigirî an bimire. Hingî li ber diket nizanîbû dê çi bike. Li ser sedreyê çiv dan xwe û di xew re çû. Bîskek bi şûn de gava şiyar bû dît ku li ser sedreyê ye. Periya qenciyê li ber serê wî rûniştibû. Ew tiliyên xwe yên ziravik û wekî perikan sivik li nav serê Pînokyo birin û anîn û got, Pînokyo, ez vê carê te efû dikim. Lê tu careke din nehsiyan bikî eleqeya xwe pê nayînim. Ez dê te efû nekim. Bi rastî jî Pînokyo li ser soza xwe ma. Bû zarokekî biaqil û guhdêr. Wê salê li dibistanê wekî kesê yekem hat hilbijartin. Periya qenciyê rojekê ji Pînokyo re ev tişt gotin, Pînokyo, sibehê dê hemû xwestekên te pêk werin. Min fêm nekir dayê, te got çi? Êdî tu dê ji kuklebûyînê xilas bibî. Tu dê bibî zarokekî biaqil û jîr. Roja din periya qenciyê ji bo vexwarina çayê gazî hevalên Pînokyo kir û ew dawetî malê kirin. Ev ziyafet ji bo şerefa Pînokyo bû ku ji kuklebûyînê xelas dibû, dibû mirov. Di qehweya bi şîr, nanê sorkirî yê bi nîvişk, kulîçe û çikolata îkramê hevalên Pînokyo bihata kirin. Periya qenciyê devê kîsikê xwe yê comerdiyê vekiribû. Her kesî dizanîbû, heger qeza û belayek çênebe dê ziyafet xweş derbas bibe. Lê ka li kumîn û terpilîn xwe ji jiyana kukleyan vedigirin. Her kukle gava jê weye her tişt temam e, te dît ji nişka ve dîsa li kumînek. Ha heyata Pînokyo jî wisa tim di li kumî. Beşa 29 Pînokyo li welatê pêlîstokan e. Pînokyo ji bo ku hevalên xwe vexwîne ziyafeta ku dê adina rojê bê lidarxistin, derket derve. Gava diçû periya qenciyê jê re got, Haydê, gazê hevalên xwe bike. Lê berî ku tarî bikeve erdê vegere malê. Pînokyo got. Qet meraq neke dayê, saetek bi şûn de ez li malê me. Pînokyo, Zarok bi rehetî soz didin lê pêk nayînin. Ez ne ji wan zarokan im. De baş e, em dê bibînin. Dayê, gelek tişt hatin serê min. Xwedî azmûn im. Diya xwe hembêz kir û bi rê ket. Di nav saetekê de yeko yeko çû cem hevalên xwe. Hemûyan soz da û gotin em dê werin. Tenê hevalekî wî mabû, Romeo. Tiral bû, lê jê hez dikir. Çû, geriya û axirê ew dît. Xwe di bin sivêrneka deriyekî de veşartibû. Jê pirsî. Tu li vir çi dikî? Tiştekî nakim, xwe vedişêrim. Xwe ji kê vedişêrî? Ji diya xwe. Çima? Ez dê bi rê bikevim, lê li bendê me tarî bikeve erdê. Tu dê biçî ku? Ez dê biçim cihekî dûr, pir dûr. Îro ez sê caran li te geriyam, tu li ku bûyî? Tu doza çi li min dikî? Ma qey haya te jê tune? Ez ji kukletiyê rizgar bûm, bûm mirov. Diya min periya qenciyê, hevalên min gişan vedixwîne malê. Wa, Xwedê karê te li hev bîne. Ma tu navê şans ji min re lêxistiye? Sibe êvarê tu jî were. Nikarim bêm. Ez dê îro êvarî bidim rê. Di saet çendan de? Nîvê şevê. Navê wî welatî çi ye? Welatê pêlîstokan. Tu jî were. Ma ka wisa dibe? Sibehê ji bo şerefa min ziyafet tê dayîn. Ez nikarim bêm. Tu dizanî, lê tu dê poşman bibî. Li wir dibistan tune ne. Ezmûn tune, mamoste tune, pirtûk tune, lênûsk tune, pênûs tune. Ji serê salê heta dawiya salê betlane ye. Heger welatên din giş li gor vê pîvanê tevbigeriyana, dê pêdivî bi welatê pêlîstokan çênebûya. Wa, tiştê tu dibêjî welatê pêlîstokan cihekî xweş e. Li wir zarok rojên xwe çawa derbas dikin? Tim bi lîstik, pêlîstok, paste, çikolata. Çiqas xweş e ne wisa? Belê, lê neket serê min. Li ser rûyê erdê welatekî bi vî rengî qet nehatiye avakirin û nayê avakirin jî. Ê tu dizanî, vaye min got. Na birako, nikarim bi te re bêm. Min soz daye, ez dê bibim zarokekî qenc. Te soz daye kê? Diya xwe. Haho, dereng mam. Divê zû zûka biçim malê. Tu çima wisa dilezînî? Raweste, raweste. Ez dê dereng bimînim. Diya min li benda min e. Haydê, bi xatirê te Romeo. Piştî çend gavan aqilê Pînokyo di tiştekî de ma aliqî. Romeo rast bibêje. Bi rastî jî li wî welatî betlane salekê dewam dikin? Romeo hema ji ber xwe de avêt. Helbet, tew hin salan ji salekê zêdetir dewam dikin. Pînokyoyê safik keniya. Çi welatekî xweş! Piştre lê zêde kir. Ez pir dereng mam. Diya min dê bi min bixeyde. Haydê bi xatirê te. Oxir be Romeo. Haş xwe hebe Pînokyo. Piştî çend gavên din car din tiştek di aqilê Pînokyo de ma aliqî. Vegeriya. Ji Romeo pirsî. Tu dê kengî bidî rê? Du saetên din. Nabe. Heger saetek din bûya ez dê jî bi te re bihatama. Ma diya te periyê dê nexeyde? Ji xwe ez dereng mam elo. Ha saetekê zû çûme malê ha du saetan dereng. Her du jî heman tişt in. Tarî ketibû erdê. Li dor roniyek xuya dibû ku vêdiket û vedimirî. Meşiyan û hey meşiyan. Axaftin û ewtîna heywanan tev li dengê xişxişokan dibû. Hevalê wî bi kelecan qêriya. Ha, waye tê! Pînokyo bi dengekî nizm pirsî. Çi tê? Wesayîtek. Tu tê yan na? Deqeyekê, tiştên te gotin rast in ne wisa? Li wir dibistan tune ye ne wisa? Me got tune ye, tu çima bawer nakî? Ox çi qas xweş, çi welatekî bêhempa. Ez dibêjim ew der welatê herî xweş e. Beşa sihî, pênc meh li welatê pêlîstokan. Axirê wesayîta ku li bendê bûn hat û li ber wan sekinî. Qet xirecir jê nedihat. Tekerên wê bi potikan hatibûn pêçandin. Donzdeh cot kerên qam, reng û awayên wan wekî hev li ber wesayîtê hatibûn xistin. Îcar ajovanê wê? Zilamekî ji qama xwe bêtir seraqet fireh bû. Zilamekî rûken û tim dikeniya. Wesayît bi zarokên wekî panêrê kesidandî li ser hev hatibûn lotkirin heta dev tijiye bû. Wisa xuya dikir ku giş ji kêfa ku dê biçin welatekî bêdibistan, bêpirtûk û bêmamoste, birçîbûn û bêxewî ji bîr kiribûn. Ajovanê Rûken ji Pînokyo û Romeo re got. Heger hûn dê bi me re werin siwar bibin. Pêşin dibêjim, di wesayîtê de gelek zarok hene, hûn dê şipyakî bin. Romeo got. Min qebûl e. Bi dû re berê xwe da Pînokyo û got. Haydê, xwe nehejîne, ecele siwar bibe. Îcar diya min dê çi bike ji min? Dev ji kelkelê berde, naziyan neke. Pînokyo got. Temam, ji kerema xwe cihê min jî çêbikin. Ajovan got. Li hundir cih nemaye, xwe bavêje ser kera pêşî. Pînokyo bi zorê li ser pişta kerê siwar bû. Wesayîta ku bûbû cihê kêf û şahiyê û gelek zarok tê de bûn, bi rêk û pêk diçû. Lê gava ji derdorê dengek hat bihîstin veciniqî. Ev deng bi wî xerîb nehat. Ax nehsê biçûk! Ev çi bêaqilî ye tu dikî? Ma tu dê kengî biaqil bibî? Piştî her tişt qediya? Hevalên wî qet neaxivîbûn, ji ber ku westiyabûn bi xirînî radiketin. Ajovan jî distra. Di rêwîtiyê de kesê ku raneketibû nemabû. Tenê ez raneketime, tenê ez raneketime. Wexta roj wekî bi şîrina zarokekî hilat, ew jî gihiştibûn welatê pêlîstokan. Ev der xewna hemû zarokan, welatê pêlîstokan bû. Ji mirovan pêk dihat ku emrê wan di bîniya 14 salî de ye. Kûçe ji zarokên nehsî û qelebalixî dikirin xalî nedibûn. Hin jê bera hev didan, diqîriyan, dilîstin. Hin jê teqle diavêtin, li ser destên xwe dimeşiyan. Kesên bafirok û nepox difirandin, kesên li piskilêtê siwar dibûn, kesên bi şûrên textikî şer dikirin meydan tije kiribûn. Serê gavê konên şanoyê, dolabên gergerokî, hema çi bê bîra we hebûn. Ji sibehê heya êvarê ji zarokan xalî nedibûn. Li ser dîwaran nivîsên wisa hebûn. Paydoz ji bo dibostanê. Bila hemû dibostan bên girton. Bo jî lîstok. Bi more arotmetîk. Welatekî bê dibiston, bê mamosto. Pînokyo bi xwe jî bi vê xeşimiya di nivîsan de dikeniya. Nivîs ji şaşiyan xalî nedibûn. Qet ne rast bûn. Pînokyo tam pênc mehên qerase li vî welatî têra dilê xwe keyf û şahî kir. Lê rojekê serê sibehê wexta şiyar bû tiştek nexweş hat serê wî. Lewma bi navê kêf mêfê tiştek pê re nema. Ma çima kêf li Pînokyo neherime? Çima li ber nekeve? Ma tu nabêjî sibehekê gava şiyar dibe û dixwaze serê xwe bixwirîne, guhên wî bi qasî bi hostekê dirêj bûne. Di eslê xwe de guhên Pînokyo biçûk bûn. Zû zûka çû li neynikê geriya, da ku li guhên xwe mêze bike. Wexta neynik nedît, çû sêniyek tije av kir û tê de li halê xwe nêrî. Wexta çav bi du guhên keran ket, fedî kir. Ji fediya erd qelişî tê re çû. Giriya û hey giriya. Serê xwe li bin guhê dîwaran xist, lê bêfeyde bû. Her ku digiriya û dinaliya, guhên wî mezintir dibûn. Simolekeke şîrîn û agirxweş ku li qata jor dima, gava dît kûrekûra Pînokyo ye, di cih de çû jê pirsî. Cîran, çi bi te hatiye? Simoleka hêja ez nexweş im, gelekî nexweş im. Tu dizanî rajenê bipîvî? Hinekî jê fam dikim. Hela binêre bê rewşa min çi ye? Simoleka xwînşîrîn bi wan nehpikên xwe yên biçûk lê têra xwe bi quwet bi zenda Pînokyo girt û guh lê kir. Piştre bi xemgînî got. Dostê min ê hêja, xebereke min a nebixêr heye. Çi bûye, zûka bibêje. Tu pir nexweş î. Ji vê re dibêjin nexweşiya kertiyê. Xirab e, pir xirab e. Min fêm nekir. Ya rast Pînokyo dizanê ku bi vê nexweşiyê ketiye. Nexwe ka bibêjim, çend saet bi şûn de tu dê ji kukletiyê xilas bibî, bibî dehşik. Te dî ew kerên keleman û bacanan dibin bazarê, tu dê bibî dehşika wan. Pînokyo dest avêtin guhên xwe yên dirêj, ew kişandin û li wan xist. Ax, min çi xwe lê serê xwe kir! Ev çi bû hat serê min? Simolek xweşbext bû, dilê wê bi wî şewitî. Ji bo li ber dilê Pînokyo bide, got. Ma tu dê çi bikî dosto, tiştê bûyî bû. Ev çarenûsa te ye. Mecbûr tê tehemil bikî. Zarokên ji dibistanê birevin, li ser dersên xwe hûr nebin, axirê giş wisa dibin dehşik. Xwişka Simole tu ji dil dibêjî? Ji dil dibêjim, dev ji axîn û nalînê berde. Divê te berê bîr bibira. Ne bela min e, giş bela hevalê min Romeo bû. Romeo kî ye? Hevalê min li dibistanê ye. Ez ji xwe re diçûm malê, lê ez xapandim. Wî ez anîm welatê pêlîstokan. Çima tu berbayê gotina wî nehsî ketî? Ax ax, qet nebêje xwişka Simole. Ez kukleyekî bêaqil im. Heger berbayê wî neketama û nehatama van deran, ez dê bibûma zarokekî biaqil û jîr. Pînokyo ji bo hesab ji hevalê xwe Romeo bipirse ji cem Simoleyê çû. Beşa sih û yekem. Pînokyo li sîrkê pêşandeyekê li dar dixe. Pînokyo bi rojan birçî ma. Xwest ku giyayê hişk bixwe, lê tunebû. Ka ceriband, lê ew jî tiştekî bêxwê û bêtam bû. Ax, ma dê ji dêvla maqirne û birinca xweş çawa ka bixwara? Xwe bi xwe fikirî. Çi bikim, çi bikim? Di wê navê de xwediyê axur hat, tê derxistibû ku Pînokyo li çi difikire. Ne hewce ye tu bibêjî çi bikim. Dehşikê hêja, min tu ji bo xwarinê nestendî. Min tu stendî ku bixebitî û bi kêrî min bêyî. Pînokyo guhên xwe yên dirêj bel kirin û ji xwediyê xwe yê nû pirsî. Tu hêviya çi karî ji min dikî? Tişta ji te dixwazim ne karekî zehmet e. Tu dê xwe di nav xelekekê re çeng bikî. Her wiha tu dê vals û polkayê jî hîn bibî û bireqisî. Tu dê li ser nigê xwe yê dawiyê tîk bisekinî û temaşevanan silav bikî. Pînokyo di nêz de hînî van numareyan hemûyan bû. Roja pêşandeyê hatibû. Li ser dîwaran nivîsên di derbarê pêşandeyê de hatibûn nivîsîn. Di van afîşan de ev tişt hatibûn nivîsandin. Pêşandeya mezin, îşev û her şev, li gel lîstikvanên bijarte. Stêrka li ser stêrkan Pînokyoyê dehşik. Ew dê ji bo we reqsa keran bike. Wê şevê sîrk ji temaşevanên zarok xalî nedibû. Heya ber dev tijî bûbû. Gelekî qerebalix bû. Te xwelî bavêta nediket erdê. Pînokyo bi awayekî serketî numareyên xwe kirin. Temaşevanên biçûk ji kêfan nedisekinîn, li çepikan dixistin, difîkandin. Em Pînokyo dixwazin! Em Pînokyo dixwazin! Di eslê xwe de Pînokyo di numareya xelekê de şaşî kiribû. Wexta xwe çeng kiribû, nigekî wî yê dawiyê di xelekê de asê mabû. Ketibû erdê û nigê wî şikiyabû. Rêvebirê sîrkê jî gotibû, Ev kerê kulek bi kêrî min nayê, divê wî bibim bazarê bifiroşim. Zilam bi ya xwe kir, Pînokyo bir bazarê û ew firot. Li bazarê kirîgerekî jê pirsî, Tu vî kerê kulek bi çi qasî difiroşî? Wexta zilam got 20 lîre, îtiraz kir, Eew, pir e! Tu bi 20 qurîşê bidî ez dê bikirim. Çermê wî hinekî hişk e. Ji bo muzikaya gund pêdivî bi defekê heye. Wexta Pînokyo pê hesiya ku dê çermê wî bikin def, tirsiya, pir tirsiya. Piştî ku zilam 20 qurîş da û Pînokyo stend, ew bir qeraxa behrê. Wexta hat dereke bi qelaç, rahişt kevrekî mezin û hişk bi stûyê Pînokyo ve girê da. Bi vî awayî dixwest Pînokyo noqê bin avê bike. Wisa jî kir. Wexta ew bi vî halî dehf da nav avê, Pînokyo noqê bin avê bû û hew xuya bû. Zilam bi sebr û hedan li bendê bû ku Pînokyo bifetise. Beşa sih û duyem, Pînokyo û cinawirên behrê. Saetekê dahşikê bû ku di nav avê de bû. Zilamê ku jêweye dê ji bo defa xwe çermekî tekûz çêbike, di dilê xwe de got, Niha dehşikê kulek fetisye, ka wî derxim û em çermê wî bigurûn. Rabû kindira bi nigê dehşikê ve girê dabû kişand. Bi texmîna we çi bi ser rûyê avê ketibe baş e? Ji dêvla dehşikekê fetisandî kukleyekî wekî marmasiyan diperpitî. Zilam mat mabû. Wexta bi xwe ve hat, ji kukle pirsî. Îcar tu kî yî? Ka dehşikê ku min noqê bin avê kir, çi bû jê? Ew dehşik ez im. Te gotî, nabe, henekê xwe bi min neke. Henekê xwe bi te nakim, ji dil dibêjim, ez benî, tu xwediyê min î. Îcar ez dê çi bikim niha? Ez dê çerm ji ku peyda bikim? 20 qurişê min ba dil hewa çûn. Li ber nekeve, dinya ji kerên ku çermên wan bên gurandin xalî nabe. Zilam bi vê gotinê pir aciz bû, bi ser Pînokyo de çû. Lê Pînokyo beriya wî hereket kir û xwe çeng kir nav behrê, zû zûka avjenî dikir. Wexta Pînokyo wisa avjenî dikir, di nav avê de leqayî zinarekî qerase hat. Li ser vî mermerê wekî berfê 40 spî bizinek ji xwe re diçêriya. Hem diçêriya hem di ber re wekî ku ji Pînokyo re bibêje were vê derê, were vê derê stûyê xwe dihejand. Mûyên bizinê wekî ezman şîn bûn. Ji nişka ve diya wê periya qenciyê hat bîra wî. Ma porê wê jî wekî ezman ne şîn bû. Bi vê re bû kutkuta dilê wî. Ber bi zinarê spî ve avjenî kir. Tam rêya xwe bi nîvî kiribû, av li hev ket. Serê cinawirekî tirsnak, cinawirekî behrê xuya bû. Devê wî wekî dûlêrekê vekirî bû û di nav vî devî de diranên fîq û qerase, diranên saw xuya dikirin. Pînokyo pir tirsiyabû. Ev devê wekî şikeftan ripî reş bi bayê bezê berbûyî ve dihat. Bizina şip şîn a li ser zinêr qêriya. Bilezîne Pînokyo, cinawir dê te daqurtîne! Bizina xweşik destê xwe dirêj kir. Xwest Pînokyo zeft bike. Mixabin dereng mabû. Cinawir xwe gihandibû Pînokyo. Rebenê Pînokyo di nav wî devê qerase de winda bû. Pêşî nizanibû çi hatiye serê wî û li ku derê ye. Di nav tariyê de bû. Car caran bayekî hênik xwe li nav çavê wî dixist. Tê dernexist bê ev ba ji ku tê. Di eslê xwe de tiştê ku ev ba pif dikir pişika cinawir bû. Li ser deverekê bi rûn û mezeloqî meşiya, meşiya û hey meşiya. Li dûr roniyeke birqok xuya bû. Wa, ma hûn dibêjin li wir leqayî kê hatibe baş e? Li ber maseyeke kevn ku findeke vêketî li ser e, ixtiyarekê qamqutik. Masîmircankên biçûk diavêtin devê xwe. Wexta Pînokyo çav li bavê xwe yê ixtiyar ket pir dilxweş bû. Bi qêrîn got. Ax bavo! Di nava cinawirekî de be jî axirî em leqayî hev hatin. Êdî ez dê tu carî dev ji te bernedim, qet dev ji te bernadim. Ax ax! Ev çawa çêdibe? Pînokyo tu yî? Pînokyo ruhê min, ev tu yî? Erê bavo ez im. Tu dê min efû bikî ma ne? Ax! Ma tu zanibî bê çi hat serê min? Bise ez yeko yeko ji te re bibêjim. Ka bibêje ruhê min, ez guhdarî dikim. Haydê! Pînokyo tiştên ku hatibûn serê wî yeko yeko jê re gotin. Ma hûn dibêjin bav Gebetto û kurê xwe Pînokyo çawa ji nava cinawir xelas bûn? Ev gelekî ne diyar e, biçûkên xwe şik û delal. Heya niha gelek tişt hatine gotin. Ji van gotegotan a ku pir bi ber aqilan dikeve bi vî awayî qal dike. Bav û kur ji bo ku ji nav hûrê cinawir xelas bibin pîlanek çêkirin. Agirek pê xistin û nava cinawir di nava dûmanê de hiştin. Wexta cinawir ji ber vê dûmanê êşiya, heta jê hebû ji poz de bêhn stend û fişkiya. Ha wê çaxê tev li hemû tiştên di hûrê wî de Gebetto û Pînokyo jî ji wî devê wî yê qerase derketin û rizgar bûn. Zilamê extiyar ji bo kêlî berî kêliyê bigihîjin kersaxê heta tê de hebû avjenî dikir. Pînokyoyê li ser milê wî jî dilerizî. Gelo ji ber ku diqefilî dilerizî yan ji ber ku ditirsiya dilerizî? Ev jî ne pir diyar bû. Axirê Pînokyo vegeriyabû mala xwe. Êvarê ket nav nivînên xwe û raket. Di xewna xwe de periya qenciyê dît. Bûyê bedewiya xwe ya wekî esmanan şîn bi şirî û eniya Pînokyo maçî kir. Dû re bi vî awayî axivî. Aferin Pînokyo, ji ber ku tu dilpak î, ez nehsiyên te hemûyan dibexşînim. Zarokên ku alîkariya dê û bavên xwe yên hejar û nexweş dikin, nehsiyan jî bikin hêjayî pesindayînê û hezkirinê ne. Wekî niha sibehê jî qenc be. Lawê min, ji bo dilxweşiyê qencbûyîn şert e. Wexta Pînokyo ev xewna xweş dît, şiyar bû. Kincên xwe li xwe kirin. Wexta destên xwe xistin bêrika xwe, ji nîşkan ve kelecanî bû. Qewlikek ketibû ber destan. Derxist, lê nêrî. Li ser qewlikê bi qîlên fîlan ev tişt nivîsandibûn. Ji periya qenciyê ya por ezmanî ji bo Pînokyo. Ji bo tim qenc be diyariyek biçûk. Pînokyo qewlik vekir û li hundirê wî nêrî. Tê de 40 zêr hebûn. Bawer nedikir. Gelo ev tişt bi rabûn? Yana hîn jî di nav xewn û xeyalan de ye. Çavên xwe miztan. Bi qêrîn got, Bavo! Bavo! Li vê derê me kurê min. Ka were ez dê çi nîşanî te bidim, lê binêre. Pînokyo çû hundirê odeyê. Gebetto ji kulîlkan, pelan û serê heywanan çarçoveyeke xweşik çêdikir. Pînokyo bavê xwe himbêz kir û ew maçî kir. Ev der çi qas xweş bûye bavo, şaş mame. Bibêje ev qas guherîn çawa çêbûn? Lawê min, sedema vê guherînê tu yî, tu vegeriyayî malê. Min baş fêm nekir, ji kerema xwe zelal bike. Tu zarokekî nehs bûyî, lê tu biaqil bûyî. Ji bo ku malek bibe bihuşt, ma guhdêrî û jîrbûna te ne bes e. Îcar Pînokyoyê berê, Pînokyoyê textikî li ku ye? Zilamê extiyar got, Ha! Û kuklayekî qerase yê ku pişta wî li maseyê bû nîşan da. Ha li wir e. Pînokyo li kukleyê milên wî pêşiqitî bûn, çîmên wî xweromero bûn û serê wî li kêlekê bû, nihêrî. Dû re xwe bi xwe got, Wexta ez kukle bûme, çi qasî komîk bûme. Lê ji ber ku niha zarokekî biaqil, jîr û jêhatî me, pir dilxweş im, pir dilşad im.